Hevalêt hêja, hevalêt berêz, hêvîdarê min hemî dibaş bin, silamet bin, silav. Silav berêzan, hêvîdarê min hemî dibaş bin. Serçava, sersera, hevalêt hêja, hevalêt berêz. Hêvîdarê min hemî dibaş bin, silamet bin. Laytê me ev şeve dê çep û rast de bî gel peycê Kak Qadirî û gel YouTubeê. Gel YouTubeê ser navê tev de pirêz hêvîdar im. Hêvîdar im hîn hemî beşdar bin û şêr kin. Şêr kin, şêr kin, şêr kin hevalêt hêja, hevalêt berêz. Hêvîdar im hîn hemî dibaş bin. Rêz û silav, rêz û silav, rêz û silav. Hevalan hêjayan hîn hemî bi xêr hatin ser çava, ser sera. Gelek xêr hatin ser çava, ser sera. Hevalêt hêja, hevalêt berêz. Kak Rejder, kak Rejder. ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە مافیا و گەندەڵن ئێوە زوحاکی نێو گەلن ئێوە بێگانە پەرستن تاگڕەون و خۆپەرستن ئەمەستان پلە و کورسیە میلەت بە ئێوە برسیە ئەمەستان پلە و کورسیە میلەت بە ئێوە برسیە ئێمە ئێوەمان داوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. وا چاکسازی و هەلی کارتان خوانێ یاسا و بەرنامەتان وا چاکسازی و هەلی کارتان خوانێ یاسا و بەرنامەتان ئێوە دز و میللەت کوژن ڕۆڵەی ئەم گەلە ئەکوژن. وا پارەی نەوت و داهاتمان خوانێ ئابووری وڵاتمان. ویژدان لە ئێوەدا نییە بۆ ئەنفەتان لەبیر نییە ویژدان لە ئێوەدا نییە بۆ ئەنفەتان لەبیر نییە ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. دەم دڵی پڕ بووە لە ژەن دەرکی دایکانتان هەڵقرچان دەم دڵی پڕ بووە لە ژەن دەرکی دایکانتان هەڵقرچان خوێنی ڕۆڵەی گەلتان ڕژان خوێنتان لە شەقامدا ڕژان. ئێوە چەتەن خۆفرۆشن خوێنی ئەم گەلە ئەنۆشن. چیتان کردوە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ چیتان کردوە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. Silav û rêz, silav û rêz, silav û rêz. Hevalê. Rêveberê çep û rast lînkî biket grûpî de, lînkî biket grûpî de, grûpê li hîviya te, grûpê li hîviya te. Grûpê grûpê xeter û tirsinakî li hîviya te, lînkî bo ketê dayê li hîviyê. Hevalê te ji hevalên berêz hîn hemî bi xêr hatin, serçava, serseran. Dubare hatine di xizmeta hewe de, dubare dê bernameyê xwe bi live pêşkêşî heweyên hêja û berêzkên hêvîdarî ne bijên ev şeve. Çend demjimêreka pêk ve borînîn û hindek zanyariyên giring deyn hewa û hindek rastiya bi hewa eşkera kên û hindek tiştên giring bin berkê bêxîne ser berkê wek hemî car hêvîdarim hîn hemî baş bin, hîn hemî baş bin. Dîr bin ji koronayê her çende Hikûmeta Herimî, Hikûmeta Herimî xestexane di koronayê li Kurdistanê hemî dare xistin û gotî xilas, korona li Kurdistanê nema. Lê korona şinî li Ewropa û welatê dinyayê ya dijwar bîtin. Vêca guha xwe nedene wan. Ew hikûmeteka direwîn e, hikûmeteka nezan û nefam e, wek her car dê direwa li hewe ket. Û dema tişt qewimît dêbêt me desthilat nîne, em ê di qeyranê de bi celama goya xwe nedenê xwe biparêzin, xwe biparêzin mewca siya bi rê ve, mewca siya bi rê ve defa zora îtîhadê ku cara êkê Ferhat Etrîşî hindek zirtek û mirtek berdayne kolana û tiveng kabedîn û teqetî xîrî gotî korona em serkeftîn. Dinya alemê Nezanî dê çi kem be korona Ferhat Etrûşî got em serkeftî nî hindek şelatî avêtine kolana û û tiveng tavêtin. Hevalê têje hevalê berêz wek hewa hemiya dîtî van roja hikûmeta herimî hikûmeta herimî wek her car ku bijêt barûdoxê Yê aboriyê xelkê baştir lê biket, roj bi roj ya xirabtir lê biket, ew bû zerîba timbêla zêde kir. Zerîba timbêla zêde kir û her timbêlek dike paş ve divê zerîbê biket. Ev bû zerîba timbêla ege em bihêne rastiyê tiştekî rewa ye li welatên Ewropê hemiya heyî zerîbe. Hikûmet wî pareyê wedigirît li rêga bana diket û ciha xweş diket yanî ew pare çite destekî emîn de dubare li ewî dest har diket rêka û pira û tiştê wisa diket. Ne ew pira hikûmeta herêmî dihî li gundekî Akrê çêkirî dihî îftîtah kir û qurdele birî ev rike baran hat ew pir têk çû. Vêca ew pare ji xelkê werdigirîtin ew pare ji xelkê werdigirîn û zerîba tirmêl em hemî zanin wekî her parekê diye wekî her dahatekê diye. Dê berze bît û çît û namînît. Dê berze bît û çît û namînît. Lewma ez bînim ev biryara wan tenanet bi hindê da paraşte wergirin, da paraşte çêkerin û tiştekê dibîne. Yanî her kesekê tirbêl hebî divê zerîbeyê bide te hikûmeta herêmî da wî pareyê jî bi daîrît û bi xwe te we hemiya ev rûke. Me gelek me gelek cara digotî dahatê neftê 54% 55% mesref e. Ya dî zivirî te xizîna hikûmetê de. Gelek cara mîdyayê digot, xelkê yaxî digot, xelkê muariz digot, me gelek cara tayfê xwe de digot, hikûmeta herêmê ev tişte înkar dikir, hikûmeta herêmê ev tiştekî înkar dikir. Ev rûke her ne zaytê hikûmeta herêmî de ya eşkera kirî ku ew nefta tête firotin mesref pêtir ji dahatî, mesref pêtir ji dahatî bera xwe dê. Û ya tê de diyar kirî Ev nefta di boriya de çît 15% parê wê bi hikûmeta Tirkiye, bo du şerîkê Tirkî ne. Ji bilî ewa tankera çît ewa hediye, ewa ewa ew dibêjin ew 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 hîç xêr e dete dete Tirkî. Yanî nefta te ya Kurdistanê ya çît. Yanî were tu welatek bî tu neftê firoşî tu tê de xisare dibî. Ê baş hema neçêke neyne derve. Me ku dê îne derve firoş tu bije min xisare dîn hema bila bin erdî bîtin. Belkî hindek xudan û wijdan rojekê têne ser hukmê wê nafte dîne derve û ev xelke jê faydeyê jê bikin. Teba xisaretî nîne bes ew dahate wê xiçte berîke di wa de û xelkê yê yê bêpare ye. Hevalê têja, hevalê berêz ez hez dikim hewa agahdar kem me peycekê vekirî li youtubê navê wî Tevda Press e, Tevda Press e. Nûke hemî layfêt me li wê rî jî da pexş dibin. Ew kesê neşêt bi Facebookê bihête def me, dişê bi rêka YouTubeê de bi navnîşan Tevda Press. Hêvîdar im şewa, hêvîdar im şewa hîn hemî biçine Tevda Press de li YouTubeê de like bikin, ceresê lê bidin da bibine abonent û da hermî layfêt me biha bihên. Her di wî peycê Tevda Press de li YouTubeê nêzîkî. Nêzîkî 70 80 saetê di vîdyoya me yê datnay. Live ê me yê kevin hemiyê tê de. Eger êkî vê carekê live êkê kevin bibînît behra pêtir wa live a me yê dikîne di wê de. Vîca ji ber hindê ez daxwaza ji hewa dikim ew page ê ew page ê di YouTube ê de ew hesab yan ew konto yê di YouTube ê de me vekirî bi navê Tevda Press biçin like bikin, ceresê lê bidin û harîkariya me bikin. Harîkariya me bikin, rica ji hewa dikim harîkariyê bikin. Her wisa di helqa çûyî de, di bernameyê çûyî de min behsê belê ev e Tevda Press. Careka dî bîne ser bila serverê wî Tevda Press. Kak Reşde bila li ser şaşeyê wî de hemî bibînin. Di helqa pêşûyî de, helqa pêşûyî de Min behsê Hecî Çolî kiribû, Hecî Çolî min kiribû. Min gotibû ku ew li ser wextê Sedamî çete bû. Piştî min bernameyê xwe pêşkêş kirî, derket ew zanyariya min gotî neadiriz bû ya xelet bû. Ew tiştê dî min ser Hecî Çolî gotî ku delalê mala Barzan e, şek tê danîne, sed sal e rast e, min kêma gotî, Min zêde negotiye bes ew xala min gotî ku çete bû, ez di vê re daxwaza lêbûnê ji hewa dikem ne ji Hecî Çolî dikem ku ew xal nadiriz bû ser demê hikûmetê ne çete bû. Her bû ronkirin. Dubare ez li vê re dê bêjime hevalêt xwe, hevalêt hêja, hevalêt birêz. Rastiyana min di vê kar û xebatê de di hingî ez rast im ku ez dibirim. Xebat ya cûre û cûre. Kesekî hey dê komentekî like ket, kesekî hey dê komentekî nivîsît, kesekî hey dê live-ekê veket, kesekî hey dê nerazîbûnekê diyar ket, kesekî hey dê babetekî nivîsît. Ev hemî cûre di xebatê ne. Ev hemî cûre di xebatê ne. Kesekî hey dê şêrtê wekî min ew tiştê tirsinak behs ket. Şertî ne hemî bi şêr wekî min wan tişta behs ket. Ev hemî cûre di xebatê ne. Ew xebata min dest pê kirî Min bilind dest pê kirî, min naş serê dest pê kirî. Û ez qet narawestim, ez qet narawestim. Hîn hemî agahdar bin. Nûke accountê min ê şexsî hatiye qefilkirinê. Pageê min ê bi navê Mekî Amêdî filterê danayne ser, filter. Yanî her postê ez belav vekem, êk ji sedê tiştê min dibînin, êk ji sedê tiştê min dibînin ha. Bû tiştê min bi xelkê naçin. Ewa bi rêka Facebookê, bi rêka hindek rêkê ez neşêm vê re bêjim ka çi rêk karî nayne bes ez ê em ê agahdar kirîn bi rêka muhamî ka wan kî çi rêk bi karî nayne filterê taybetîne ser postê min bi rêka Facebookê û nûke ez neşêm di page xwe de live vekem ez îlla divêt bizan page bavê Dêrikî bû page Capo rast e gelek page tên ew wisa hizir dikin ku ez ew dê şên ew dê şên min rawestînin ew dê şên min rast bes ew ne şên rawestînin kak Rajder ew rismê Nûhî tu bi me bîne ser eger zehmet nebî rismê Nûhî tu bi me bîne ser. Jilama ez dibêjim kake ez di resmî resmekey Nûh Nûh ba li ser bê. Yanî ewan helmeteka mezin a dest pê kirî dijî min. Helmeteka geleka mezin a dijî min dest pê kirî bi rîporta, bi şikiyata û bi gelek tiştê dî. Bi gelek tiştê dî yê cûra û cûr yê dest pê kirî. An ev nama reş eva dibînin eva dibêre nivîsî eva bi reşî nivîsî bêjtin helmetê rîport kirdinî accountî duwemî mekî amedî rast e min accountê duwê vekir ew jî rîport kir ew jî pîç kir eve hêzê xwe yê emnî û hêzê xwe yê çekdarî leşkerê êk û supayê Barzan û hêza Gulan û heta dî maykê agedar kirîn ku hemî biçine di accountê min de rîport kin şikayeta li bikin Facebookê hindek rekê dijî yê wayê digirtîne ber û peycet min qefil dikin. Hind şikayetê li min kirîn û ke Facebookê filterê dana ser navê min. Filterekê dana ser navê min. Çi postê ez belav bikim kes jê nabîne. Teban ev kese ke bînin navê wî Nûh Barzanî ye. Ev Nûhe neviyê Mesûd Barzanî ye bes cinsiyê de yê kiriye kurê xwe yê kiriye Nûh Mesûd Mistefa Barzanî. Çîroka vî Nûhî ez hez kem biha bêjim ev Nûhe navê wî yê diriz jî ne Nûhe navê wî Suheyl e. Navê wî Suheyl e kurê Raxib Barzanî ye Raxib ketbîte neviyê Şêx Mihemed Şêx Mihemed Xalidê Barzanî. Teb'en çîroka vî Nûhî ez da hez kem biha carek wedî bi kurtî bêjim her çende min carek wedî hûd bû Raxib dibîte. Zavayê Mesûd Barzanî. Raxib bi dest zavayê Mesûd Barzanî du zarokê jî heyîn. Êkî ji wan Suheyl ev e ke navê wî nûke Nûh e û kiçek ja jî heye. Ez hez nakim navê kiçê bêjim ji ber hinek îtîbaratê taybet yê ku tê min nebêje. Kiçek û kurekê jî heyîn. Di vêre de xîlaf navbeyna Raxibî ke neviyê Şêx Mihemed Xalidê Barzanî ye û Mesûd Barzanî de çêdibin. Mesûd Barzanî bi hêz, bi quweta xwe çît, kiça xwe ji mala Raxibî tînît, gel her du zarokê wê, êk ji wan Nûh e û gel xîşka wî. Nûh hîngî emrê wî çar sal bû, xîşka wî emrê wê ez bawer dikim heft sal bû, biçîk bûn hêşta û dibet û heta nûke Raxivî ne jinka xwe dîtiye, ne jinka xwe talaq daye û ne kur û kuçê xwe jî dîtîne. Mesûdî navê Suheylî kire Nûh û cinsiyetê wan jî guhartin û cinsiyetê wan jî guhartin. Ev e helbet te'dayeka geleka mezin e, ev e zulmeka geleka mezin e. Mesûd Barzanî êk li kiça xwe kirî, du li zavayê xwe kirî ke navê wê Raxib e, sê li Suheylî û xwîşka wî kirî çunku nûke Suheyl jî yê bîye perwerda Mesûd Barzanî, yê bîye mucrimek wekî kurêt wî. Ev Nûh e yan ev Suheyl e ke navê wî Suheyl e, nûke serperiştiya wî beşî dike ka dê çawa hên page û accountê min report kin, ka dê çawa di Facebookê de pîç kin, ka dê çawa di sosyal medyayê de şerê min kin. Ha ev Suheyl e yan Nûh Barzanî, Nûh. Taban ez vê re dibêjime te, ke nûke navê te Nûh e. Û dê tu vî vê layfê jî bînî. Nûh! Ew perwerda te ne ya bavê te ye, ew perwerda te ya bapîrê te ya Mesûd Barzanî ye wete kirî. Here pisyara bavê xwe bike, here dev bavê xwe. Here bavê xwe binase belkî bi çeka eqlî bi xwe bigirî. Here bije bapîrê xwe te bo çi em ji dev bavê wî înayn? Te bo çi hûl me kire he? Ew zulma li te û xîşka te û deyka te kirî li kesê nekiriye bavê te. Tu yê kiriye mucrimek, nuke tu jî yê kiriye destekê xwe bo zulmê û zoriyê. Nuh, ke navê te Suheyl e, here pisyara eslê xwe bike. Here pisyara eslê xwe bike tu kurê kê yî. Here pisyar ke ka bo jî Mesûd Barzanî cinsiya te jî ya guhartî. Roja dayikbûna te jî ya guhartî. Navê te jî yê guhartî. Here silavekê bike bavê xwe. Here bije bavê xwe tu ê çanê yî. Here, here pisyar ke tu bûçî navê te biye Nuh. Ca nûke tu hatî, Nuh, nûke tu hatî têy şerê min dikeyî. Nuh, tu tê şerê min dikeyî. Tu tê xelkê kom dikeyî. Ev name te a nivîsî. Ev name te a nivîsî û te a belave kirî. Ser hêza supayê Barzan û leşkerê êk û hêza Gulan û filan û fîstan ku dijatiya bikin. Ev e Nûhiya kirî. Nûhî ke navê wî Suheyl e, kurê Raxib ye, Raxib jî dibîte neviyê Şêx Mihemed Xalidê Barzanî, Şêx Mihemed Xalidê Barzanî dibîte xezîrê Mesûd Barzanî. Em hemî wa xîlafet navê nav aîla we de dizanîn. Min gelek cara yê digotîn. Hindî Şêx Mihemed Xalidê sax, Mesûd çile bûne tu îra bavît. Piştî hingî mirî şinî zanî ka beramber layê dî ka wî çi kiriye. Ca dibêj me Nuhî ew ne dare navê xwe yê eslî bizivirîne ke navê te Suheyl e û here bavê xwe biniyase. Here bizane kê bavê te, here li gel bavê xwe biaxe. Eger tu yê zîrekî li gel bavê xwe biaxivî. Tu têy, tu têy ser peyê min şû dikeyî. Teb'en Dubare dibêjime hemî hevala li youtubê eve tev da press me li vêra belave kir eve tev da press hîvîdarim hîn hemî eve tev da press hîn biçine tê da û biçin like ken û biçin ceresê lê bidin û heta dîmayîkê ji ber ku nûke take kanal me may Di wê rê de ewa ji bilî ev peycê me yê hevalê me yê Behdîna her çende em me ku dibêjin rêka me dîmayî ve nayê em ê berdewamê ser şûnê dixwîn ber ku me gelek peycê diyê te yin û accountê tewa hemiya yê min in accountê tewa hemiya yê min in ewa accountê min ê dare xistî êk min vekir ew ji dare xist Ez bêjim hewa accountên Azadî Xazên Behdîna hemî yek min in. Ez şêm hemî wexta her accountê min vê vekem û tiştê hotê te bela vekem. Ku em rawestîn em narawestîn. Suheyl Suheyl ew ê navê te Nuh. Em narawestîn dê em di berdewam bîn. Taban. Zanya eva babeter yê yê wek min gotî yê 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 reporta û ya girtina peycî û heta dîmayekî eva bû lawa gelek heval dibêjin em çi te nabînîn accountê min nemaye peycê min jî yê filterkî. Xala dîtir ser zîndaniyên siyasî li devera Behdîna ku ew hevalên me yê zîndan kirîn ew ê li hevlirê li asayîşa giştî rewşa wa geleka xirab e ez dibêjim malbata wa Were, rewşa we geleka xirab e, dibêj bewiya rewşa we xirab e, şehmizayeka mezin e bo hikûmeta herêmê, Dîndar Zêbarî, Mesrûr Barzanî. Eger hewa eger hewa xîretek heba, eger hewa zemîrek heba, wijdanek heba, hewa ew zîndanî ne bes ew ê dibehedîne, hemî zîndanî hewa ne tixse vê rewşê de. Bere xwedê zanyarên bo me hatîn, di qaeka ne qaeya, jûreka 12 mitrî dirêj, 12 mitra dirêj e, 6 mitra fireh e. Kesek tê ve. Jûreka dirêj a 12 mitrî, 6 mitriya fireh, 110 zîndaniyê tê ve. 110 zîndaniyê tê ve. Teb'en nivistina wan ser taniştê ye û hemî wexta jî 15 bîstek ji pê ve ne. Cih dîne bibin. Êkê bi êkî ve osa ser taniştê divisîne. Yanî êk rabî pişte tewaletekê bê cihê wî çû êkî diçite cihê wî. Yê di rewşeka geleka xirab de, yê di rewşeka geleka xirab de ew zîndaniyet Zîndana Asayîşa Giştî ve qaet wa 12 mitra dirêj in, şeşat fireh in, hîç qaekê ji wan 100 kesa kêmtir tê ve nînin. Em vê dikeyne report, deyne rêxrawek mafê mirova, hewa hemiya dît berî du roja rêxrawa Human Rights Watch, rêxrawa Human Rights Watch raporteka dîr û dirêj ser Iraqê û li ser Herêma Kurdistanê taybet belave kir ku ew pêşêlkariyet mafê mirova li Kurdistanê çend mezin in beramber çalakvana, beramber xwepêşandera, beramber rojnamevana. Û ev raporte li kanalê xwe xwe jî hate behskirinê. Dîndarê neviyê zibûyê Zêbariyê bizindizê kerdis tate ser televîzyonê û nefiya vê raportê dikir. Wekî hemî carekî. Yanî di rewşeka geleka xirab de, di rewşeka geleka ne baş de. Hevalê hêja, hevalê birêz. Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im şeva hemiya. Rabine ser xwe, xwe hişyar kin, mejiyê xwe bilivînin. Eva seh sal e eva mejiyê hewayê tijî kirî. Eva hînê bêumêd kirîn. Eva hînê tirsandîn. Eva yê wel hewa kirî ku hewa çi hîviyek nemînît. Hîviyê li dev xwe çêkin. Mejiyê xwe safî kin, xwe paqij kin. Ev qirêj û gemara va kiriye serê hewa da hîvîdar im hîç nekeve serê zarokên xwe da. Xwe paqij kin, hizrê xwe safî kin, rabine ser xwe û xwaza mafê xwe bikin. Em divêt ewa wa kiriye mejiyê me de em wê bîne derve. Em mejiyê xwe bi tiştê baş tijî keyn. Em bêjine zarokê xwe ku em Kurd în, ku niştîmanê me niştîmanekê pîroz e, ku siyaset ew nîne ew ev hizbe dikin, hukimranî ew nîne ew ev hizbe dikin. Niştîmanê me zorê pîroz e bes hindek kesê xwe firoşê tatînê hukimraniyê li me dikin. Û ev niştîmanek pêş çavê me şikandî. Ew tirsa we kiriye dilê hewa de wê tirsê nekene dilê zarokê xwe de. Bila zarokê hewa rabin bi cüret û bi keramet bijîn. Ez dizanim ev kesê bi emir ew ê tirsa Sedamî dîtî û tirsiya mala Barzan dîtî gelek wê tirsê dikene dilê zarokê xwe de. Ev ya xelet e, ev ya xelet e. Bila însanê hewa, bila zarokê hewa hişyar bin. Gelek cara me gotî şoreşa hizirî, şoreşa fikrî divêt em fikra xwe azad keyn, hizirê xwe azad keyn da bi şên bi azadî bijîn. Eger em ewa di mejiyê xwe de em xwe bi azadî ne ava keyn, em neşên bi azadî jî bijîn. Em neşên bi serbestî bijîn. Em neşên bi keramet bijîn. Eva kerameta vî miletiya şikandî, eva azadiya vî miletiya li bin pê kirî. Lewma ez daxwaza şeva hemiya dikim, ez daxwaza şeva dikim ku rabin perwerda zarokên xwe têbigehînin, têbigehînin. Kurdatî ew nîne hewa ewa Mesûd Barzanî koretî û diziya dikin û neftê difiroşin. Ew te bê umêd dikin. Ez zanim tu yê bê umêd kirî. Bes yek umêd be. Rabe umêdekê te xwe çêke. Ew bê umêdî geleka xerab e. Ew bê umêdî te dikujît. Jiyana te pîş diket. Ya zarokê te pîş diket. Nebêje Xwedê çi keyn. Miletê cîhanê nabêje ku dê çi kin dema dikevine bin zilm û zoriyê. Bêje werin da çi bikin, werin em xwe rizgar bikin. Meselî tu bêjî ma dê çi keyn, çi bi destê me nahêt, ev ez zalim in. Dê her cihê xwe bînî. Ev zulme dê berdewam bît eger tu nerabî tu qurbaniyan nedeyî. Divê tu qurbaniyan bideyî. Divê wî ye yanî ev e ev e buriya taftê teslîm naket eger tu neçî ber sînga we birawestî. Eger em xîna xwe nekêne qurbanî, eger em jiyana xwe nekêne qurbanî, ev e boriyet nextê teslîmî te nakin. Lê te hêne birsî, te hêne te kene ebd. Tu yê di jiyaneka ebdatiyê de dijî. Bele Xwedê, bele Xwedê ev e nûke siyasetekê bi kar tînin mektebê mektebe hemê digirtîne. Ji ber koronê baje te xeste rakin tu bêjî korona namînî nemaye. Tu bûşî mekteba navekeyî. Ewa divêt Nifşê nî, nifşê nî yê ummî bît, yê nezan bît, yê cahil bît, yê nexwîndevan bît. Bo çi tu mekteba navekî? Ser çi esas tu mekteba navekî? Bo çi hemî kombînetî hene, bo çi nargîle hene, bo çi qerebalixa sîkê heye, bo çi liq û melqedê tewe tijî mirov in? Bo çi dawet hene, bo çi her tiştek heye, bo çi taziya hezar kes çinê, tu bo çi nahêlî mektebê tewe vebin? Qutabxane hemî darê xisîne da cîlekê nezanê yê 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 çavkûre ra bîtin. Eva bi zanabûnê hû dikene nahêle ev mektebe vebin. Qîmet bo mekteba nehêla, qîmet bo qutabxana nehêla, qîmet bo mamostayê nehêla, mamosta birsî kin. Eva bi sîstematîkê vî şûrî dikin, eva bi zanabûnê vî şûrî dikin. Bi zanabûnê vî şûrî dikin. Hevalê hêja, hevalê berêz. Hewa hemiya dît berî du roja ev rûke bû, ev rûke bû, efû ne berî du roj, şivêdî bû. Çend xwaringehên paçê yên serûpêya li Hevlêrê dane ber gule û tivengê remiya lê kirî û sê çar met em pêk ve yê amlet xwe yê qutayîn û welhasil îsabe ne. Îsabe ne ev e Hevlêra paytext e. Ev e ew emn û emanet e ewa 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 hikûmeta herêmê diayê pê dikin. Şivêdê çûne met'emekê, çûne met'emekê gotiye me ser û pê dibênî nemayne. Camê tu Gor zanyarê digeheştîne me. Gor zanyarê digeheştîne me. Ew kesên çûyn remî li wan xwaringehê serûpêya kirî li Hevlêra Hevlêra paytext. Pasewanên Rizgarê Îsê siwar bûn. Rizgarê Îsê siwar. Rizgarê şeqawê perlemanî ew ê babê wî qatilê Mela Mistefayê Kurdkuj pasewanê wî yê çûn. Gor zanyarê digeştine destê me. Sibeyî her kesekî ew bigirin bînine ser televîzyonê derawa dikin. Filmê hindî ye. Ji ber ku gor zanyarê digeştine destê me pasewanê Rizgarê Îsê siwar bûn. Kesê dî nebû. Ew bûn. Ew bûn wekirî. Hevalê hêja her çende bi me hindek tiştê diyê tatîn bes ez bawer dikim em dê çine ser nav babetê xwe de babetê xwe dê em bên behs keyn babetê me yê êkê dêl Ser girtiyên Şêladzê bin. Girtiyên Şêladzê. Girtiyên Şêladzê helbet wek em hemî dizanîn heyva heşt 2019 heyva heşt 2019 komeka gencên Şêladzê hatine girtin. Hatine girtin ew kom jî Hemî ew bûn pêşmergên leşkerê taybet bûn, ew leşkerê serperiştiya wê Mensûr Barzanî diket. Ew koma pêşmerga bît hindek ji wan hatine berdanê, sê ji wan ev e heyva heşt 2019 were di zîndanê ve bûn, Kawa Hesen Mihemed, Cemal Tehsîn Bahadîn, Fîrar Elî. Kawa Ûremar ye. Fîlar jî Oremarî ye û Cemal yê Cê ye. Heyva 8 2019 ve hatine girtinê bi emrê Mensûr Barzanî û her sê jî ew çendîn sal bû, çendîn sal bû pêşmerge ne li gel leşkerê taybetê êk yê li Serereş û Selahedîn. Taban malê her sêkayê Şêlazê, gencê Şêlazê, devera Şêlazê wek em hemî zanîn devereke ya piştguhhavêt ye. Ne partî û ne hikûmet qet qîmetê nayetê û îhtîmamê jî nayetê. Bi wan newa giring e li wêrê çawa dijîn jî. Yanî rêja hejariyê li wêrê gelek mezin e, xizmetguzarî li wêrê sifir e, tiştek nîne. Ev vedigerîte ve bo hindek hindek nakokiyê dikevnê dilê Mesûd Barzanî de beramber wan miletê li wêrê jî, beramber bi taybetî rêkan ya. Yanî ev hemî vedigerîte hindê. Taban ev sê kese ev sê kese wek me gotî ev e nêzîkî du sal e zîndanê ve, tohmeta wan jî ew bû, tohmeta wan jî ew bû ku harîkariya PKK'ê a kirî. Erzaqê bo PKK'ê birî. Lêre ez dê dubare vê xalê ev şevê pêş bibe. Mesela harîkariya PKK'ê. Em hemî dizanîn nefta Rojava kî difiroşît. Nefta Rojava Stêr Group e ya difiroşît. Stêr Group jî ya Mesrûr Barzanî ye. Boriyeka neftê ji layê dî ya li bin erdî kulayê li bin rîbayê ra îna ya îna layê dî û tankera dadigirin û dibin difiroşin. Ew bazirganiya gel Rojava tête kirinê, temetê bazirganiya gel Tirkiye ne ya Tirkiye bel gel Îranê ye. Ew çek û sîlehê mesûl û berpirsên partî firoşte pkk kemiyeka geleka mezin e. Ew bazirganiya ew dikin. Xwedê ji mîlano ya. Her çekê pkk vê berpirsên leşkeriyên partî difiroştê. Firoştê. Ev elenî û hemî jî vê zanin. Her menteqekê wa êkê danayî ku erzaqê firoşte pkk û beşekê wî faydey bû berpirsên partî bîtin û êkê mala Barzan taybetî Sîdanî. Nav Berwariya êkel, Zaxo êkel, Sêmêlê êkel, Dihûkê êke, Şêxanê êkel, Amêdiyê êke, Şêlazê êke. Çênabît êk beşer êk kîloa birinjî bidete wan û pê bizanin dê girin. Bes ew xwe ticaretê gel dikin. Ferdê arî bi 100 dînara bî dê bi tenê 500 dînara. Û navê te jî merûf in. Devera Behdînê ew ê bazirganiyê bikin gel pkk bin çavdêriya Sîdad Barzanî û cemaetê wan. Û parekê mezin her wesa jî çekî jî. Ka bo min êk mesûlê eskeriyê partî bêjin çek nefirot bide pkk. Bi wan ya dirist e. Du gencê doşkî van. Eger carekê li cara Şêlazê xwe çibine wan çûna du gerîla dîtin silav kiribinê dê kere di hepsê de. Dê girin. Dê eşkence din. Dê hukm kin. Kî şiyasayê kes nizanît. Kî ji dadgayê kes nizanît. Çunku hukmê qereqoş ye. Her mesûlekê wan, her korekê mesûdî hêzeka heyî û zîndaneka xwe ya taybet heyî. Zîndaneka xwe ya taybet heyî. Yanî ev sê çar kes e wextê hatîne girtinê çar heyva çar heyva ev e di zîndana taybet vebûn ya mesîfî. Ew zîndana taybet a mesîfî ya kê ye? Ya kîj mehkemê ye? Ya kîj daîre ye? Kes nizanî. Zîndaneka taybet e ya li wêrê. Teb'an piştî çar heyva ji wê zîndana taybet birine kîrê sicna Zêrevanî. Piştî salekê birine kîrê sicna Mihatê li Hevlêrê. Teb'an ev mirove 15 12 2020 ha 15 12 2020 biryar derket ku Cemal Tehsîn Behadîn bête azadkirinê ji ber ku çi tişt ser neçûye. Ne êkê PKK dîtiye û ne teamul ji gel PKK kiriye. Nêzîkî du sala ma di hepsê ve bê ku sebebek hebît. Bê ku sebebek hebît. Tehsîn hate berdanê 15 12 2020. Baş e tu kesekî du sala dikeve hepsê ve. Ka tewîza wî? Du sala eyalê wî bê meaş bû. Ka meaşê wî? Hetmen wayê tu wergirtîn wê dixwarîn. Ya hatiye mal xwe newêrî ji mal derkevît. Xwe newêrî ji mal derkevît. Nav bigê nebe. Eva 15 12 2020 bû. Bîstê bû. 16 11 16 11 2020 li dadgeha Hevlêrê, Dadgeha Hevlêrê, Kawa Hesen Mihemed û Fîlar Elî her êkî ji wan bi du sala yê hikûm kirî. Bi du sala yê hikûm kirî. Eva xwe du sal bû tê ve, du sala yê tê ve eva çar sal. Tohma wa çi ye? Merheba PKK ya kirî. Şehînê merheba PKK dikin. Eva eva xulîsera wa feqîra çi kiriye? Taban eva eşkence û tezîba dana ber van nedana ber çi kesekî. Û her îtîrafa va kir bî jî yan bin fişara eşkencê û qutanê ya kirî. Belê ev ê hîn bînin cemaet. Ewnî Mêrgesorî yan Ewnî Şêrwan Ebrah Mensûrî ve. Ew berpirsê hewalgiriye yê leşkerê taybet yê Mesîhî û yê Sera Reşûyê wara. Ewî evezî rast e Mensûrî biryar dabû bes dîv awamirê vî hatibûne girtinê. Eve girdibûn. Eşkenceka hemî eşkenca li va hatiye kirinê li bin destê Ewnî Mêrgesorî hatiye kirinê yan Ewnî Şêrwanî hatiye kirinê. Ew ya kirî, ewî ev xelkê hemî eşkence dayî. Bê guneh bûn, zulmeka mezin lê hatiye kirinê. Teb'en Kawa Hesen demê hatiye girtinê sih wereqê dolarî jî li gel bûn, yanî 3000 dolar jî gel bûn. Gel milyonek û 200,000 dînarê Iraqî li gel bûn û tirbêl û tirbêla wî jî li gel bû. Ne tirbêla wî bû zivirandiya malbata wî, ne milyonek û 200,000 dînar dî zivirandî neve bû malbata wî, ne ew sih wereqê berêka wî de zivirandî nebû malbata wî. Ew jî yê tilê wergirtîn wê dixwarîn. Ey difnê di wî kesî de bên ew ê ew pare birîn, yê ew tirbêl birî. Îca ka ew kî bît? Difnê di wî de bên xêrê jê nebînît. Eyalê wî yê birsî, malbata wî ya birsî şêrazê hewa yê girtî hewa paretî û cetxwarîn. Yanî eva çetegerî ye, çeteyî ye, çeteyî. Eva tiştekê tê nîne ji çeteyê zertir. Dibêjin eva ji layê ewnî ve hatîne xanê, vêca ez nizanim. Ev kesa helbet hemî xwedan zarok in. Bê guva bin, bê gunehê tatîne girtin û bê guneh jî hukm kirin. Gor yasaya Mensûr Barzanî. Ne muhamî hebîne, ne kes çûye mehkema wan, ne kes zayîn çi îfade dayne. Zewqa we li di çend di hepsê ve du sal e, du sal e dijî kirine hepsê ve. Hukmê qereqoşî ye. Hukmê qereqoşî ev e. Mixabin, mixabin hukmê qereqoşî ev e. Hukmê qereqoşî ye. Yanî me dê biha diyar kir ku ev kese hatine hukmkirinê û ev biraderê dijê tê ve, ev çalakvanê dijê tê ve di hemî vê rengî hene hukmkirin. Di hemî vê rengî hene hukmkirin her yek saleke, du sala, sê sala bê ku berê xwe de yanî meqûl e heta nû ke 20 kes li Behdîna di zîndanê ve ne. Ji wan bîstan 19 muhamî nînin. Muhamiyê çin, parêzerê çin, çine sicnê ku îmzayê pê bikin. Da wekaleta wan vekirin, rêkê nadanê, dire welê dikin, yê dire welê dikin. Wextê malbatê da çûne lê fermiyan gotê em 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 me me parêzera bigirin. Çawa girin? Çawa girin eger asayîşê İsmet Ergûşiyê mucrim, İsmet Ergûşî, İsmet Ergûşî Te zerreta xîretê û exlaqê nîne. Ismet Ergûşî, Ew cerîme tu dikey, ew tezîb û qutanê tu li sicna asayîşa giştî li beramber xelkê Kurdistanê dikey, Saddam Husênî nekiriye. Ew diziyê tu li wêrê dikey kesê nekirîne. Ew bêexlaqê tu li wêrê dikey, Ismet Ergûşî kesê nekirîne. Îsmet Ergûşî, Rêveberê Asayîşa Giştî, Tab sedeha bi sedeha gencek Kurdayê te eşkence dayîn. Tab sedeha dê tu kî veçî, dê zarokê te kî veçin. Soz, Îsmet Ergûşî, eva te beramber gencê di Kurdistanê kirî bû te nemînî. Soz, dê heye dadgehkirin dadgeha gel de. Soz, eyalê te dê ser şorî Kurdistanê jî. Di serê te wat şor bin Kurdistanê eyalê te dijît. Îsmet Ergûşî. Ev te'dayê û zilma tu li ba zîndaniya dikê tu şermekê ji xwe nake Îsmet Ergûşî. Bes serokê te şermê ji xwe naket. Mesûd Barzanî şermê ji xwe naketin. Însaneke wijdan serê wî dayîne. Mela Mistefa însanekê bêwijdan bû. Yê diz bû, yê xaîn bû. Dê kurê wî jî ew bît, dê neviyê wî jî ew bît, dê Îsmet Ergûşî jî ew ê ew ê ew ê zelamê we dê ew jî bî, ew bît. Mixabin, mixabin ev hemî gence zîndanê ve. Meqûl e tu di zîndana asayîşa Hevlêrê ve 12 mitre a dirêj, 6 mitre a fireh 110 kes tê ve bin. 110 kes tê ve bin. Tanişta êk ve xwe li ser taniştê dirêj ket da bin bin cihê wan e bît 15 20 kesek ji pê ve bin. Ev e çi zulme hîn dikin? Ev e çi tehda hîn dikin? Hîn ji DAIŞ'a xirabtir bûn. Hîn ji Saddamê xirabtir bûn. Bere Xwedê vê koma genca bere Xwedê. Hemî mamosta, rûşenbîr, rojnamevan, doktor, însanê baş. Zembê wa çi ye? Daxwaza azadiya kirî, daxwaza serbestiya kirî. Ya gotê me divêt em bi keramet bijîn, em bi azadî bijîn, em bi serbestî bijîn. Kurda xebata kirî da eve azad bijîn. Ne da Hecî Çûl û Qadir Qeçax û Temer Kûşer û filan û fîslan bibine milyarder û trilyarder ser hesaba miletê Kurd. Ne da kurê Mesûd Barzanî û birayê wî wekî paşa û sultana bijîn. Miletê xebata kirî da da bi azadî bijît. Da êksaniya ya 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 komelayetî hebîtin, hemî wekî êk bijîn. Xelkê nanek hebît bixwit. Ev xebata nehatiye kinê da da hindek hindek talançî bêne ser hukmî û vî miletî birsî ken û vî miletî bigirin û eşkence den. Hevalê têja dênke hêne ser babetê me yê dî ew jî karesata Hekarî ye. Taban karesata Hekarî gelek şeweya gulê wî. Bes hinek tiştê tên em divê dubare bêjîn. Yan divê hemî wexta bêjîn. Ha çend sala careke bêjîn. Da neyêne ji bîr kirine. Ji ber ku ev dîrok in. Dîrok ew nîne tu bi derew bêjî. General Mela Mistefa li Rûsî general bû. General nebû. An çemê Rêzan ya çikirî an bi tola te derew bûyî çêkirî. Ew ne ew ne dîrok e. Divê tu dîrokê hemî wexta tiştê tu bê baş jî bêjî û tiştê tu bê xirab jî bêjî. Dema tu dîroka xwe hemî dike qehremanî û zîrekî ew li wê rê tête diyarkirinê ku te dîrok dîne, tu yê dîrokê tezwîr dikeyî, tu yê dîrokê reş dikeyî. Divê tu lapere tu yê reşê dîrokê jî vekeyî. Evan hizba hatin desthilat kir de destê xwe her çi cerîmê te wa kirîn, tawanê te wa kirîn veşartin. Bes tîna derve em çiyayî bûn û em pêşmergeyî bûn, me xebat de kirî, me aho kirî, me aho kirî, me aho kirî. Negot ka me çi cerîme kirîne li gel êk û dû. Negot ka me çi tawan kirîne beramber êk û dû. Hekarî, Hekarî xaleka reş e. Nav çavêt Mela Mistefayî be û Îdrîs Barzanî û Mesûd Barzanî be. Hekarî bi rastî jî birîneka kîr e di leşê me de. Birîneke qet çareser nabîtin. Taban hevalê hêja piştî a ji betala 75ê ku Mela Mistefayê xayîn û xwefiroş a ji betal dest pê kirî revî çûye Îranê û şer nekirî û hindî evan serkirdêt gel Mela Mistefayî gelekê ji wan gotê danaçîn bila a ji betal çênebît bila şoreş nerawestît bila şerî bikeyn me erzaqê heye me çekê heye heta salek wadê em şên şerî bikeyn Mela Mistefayî got na. Çimku caş bû Ebdilmemûr bûye şaha Îranê. Ebdilmemûrê şaha Îranê bû. Ew bi aj betal û feşel peyna. Çûne Îranê û çûne di qesra ve li Kerec. Çûne di villa ve Kerec û ew parê wan dizî da keyfê xweşê pê bikin. Di wê rê çend serkirdê dî, çend welatparêzê dî, çend kesên dî yên Kurd dest bi şoreşanî kir. Dest pê kir ji ber ku gotî ev şoreş e. Gotî ev şoreş e divêt ya berdewam bît. Ev şoreş e divêt ya berdewam bît. Ew bû sala 1976 ê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan dirûst bû. Ez hez nakim terîxa dirûst bûna wê bêjim ber ku ez dê bi kurtî ser karesata Hekarî de çim. Ez hez nakim gelek dirêj vê meselê behs kim ji ber ku me bi dehan saet dê nem behs kim. Bes ez dê bi kurtî behsê karesata Hekarî kim. Karesata Hekarî piştî dirûstbûna Yekîtiyê sala 1976 ê çêbî. Teb'en karesata Hekarî 1978 de dirûst bû. 76 ê Yekîtî dirûst bû. Mela Mistefayî kurêt wî zanî ku dê herekekanî, şoreşekanî li Kurdistanê çêbîtin, ew di nav de nînin, ew di av din, ew ne li gel de ne. Rabûn qiyada muweqet çêkir, Samî Şengarî û çend kesekê dî ve qiyada muweqet çêkir û hindek hewadirê di xwe virê kirine devera Behdîna ku li wêrê dest bi xebatê bikene ve. Dest bi xebatê bikene ve û dubare li wêrê karê xwe bikin. Bi navê qiyada muweqet tirsa we ew bû ku Yekêtî Niştimanî hemî Kurdistana Başûr hêza xwe betê û serkêşa şoreşa nî biket û Mela Mistefa jî derveyî vê noqtê bit. Helbet dijminê di Kurda jî ev e nediya. Îranê jî ev e nediya. Îranê gote bi rêke hindekê dî, bi navekê dî, bi navê qiyada me qet herin cihekî bigirin eger dê hîn xilas qîmeta hewa nema. Helbet Yekêtiyê Niştîmanî Kurdistan Teyva Nîsanê de 1978 ê di kombûneka Serkirdayetiya Yekêtiyê de hindek biryarên giring dan êk danana baregayê Serkirdayetiya Yekêtiyê li devera Biradûst. Ew li wî demî li mintiqa Pêncwîn û wan mintiqa bûn, li Silêmaniyê bûn, li wan hidûdên Îranê bûn. Wan viya bêhna qolatiyê hêşta. Biryar da ku hê baregayê xwe yê serekî bene Biradost, devera Biradost û Xakurkî. Xal biryara di wê dayî virêkirina hêzeka mezin bû sinûrê Sûriyê ku di axa Kurdistana Bakur re de biçît ji ber ku sîleh çekekê mezin li Sûriyê bi dest ketibû, hindek rêket waye taybet û diviyan wî çekî ji Sûriyê bîne nav Kurdistana Iraqê de yan ya Başûr de bi rêka Kurdistana Bakur de û bînin çiku wan pêşmergehekî gelekî mezin hebû bes çekê we yê kêm bû çek nebû û palpiştî û bihêzkirina hêza Behdîna ew bi serperiştiya fermande Şehîd Hisên Babeşêx. Ev sê biryare zor giring bûn ku kombûna serkirdayetiyê dayîn. Evê hêzê teb'en ev wek me gotî serkirdayetiya xwe bede devera Brandûst û hêzekê jî birêkete sinûrê Sûriyê ku çekî ji wê rê bînin û palpiştiya hêza Behdînan biketin bi serperiştiya Hisên Babeşêx ke fermandê wê bû. Teb'en ew hêza çîte Sinûrê Sûriyê piya çît kire sê wecbe. Teb'en biryar jî ew bû ew hêza çît nîvekê ji wan bê çek bin û nîvek çek bin ji ber ku ew ê çine wê lê her yek dê du tivenga înît ew ê bê çek bît û ew ê bi çekekî jî bîtin dê êkê dê înî dê bine du çek da bi şên bi rê ve bên. Çiko rêkeka dirêj e, sinûrekê dirêj e. Heyvekê de piya çin û heyvekê jî di zivirnera de wî sîlehî bîn. Berê xwe de nehêngî çenda bi zehmet bû. Teb'en kirine sê beş ew hêza çite Sûriyê. Hêza êkê, hêza êkê, beşê êkê ji 300 pêşmergeha bûn û nîveka wan jî bêçek bûn. Wesa danabûn 19 Nîsanê 1978 pirê bikevîtin. Fi'len pirê ket û serkirdên vê hêzê jî, serkirdên vê hêzê Doktor Xalid Seîd bû, Hisên Babeşêx bû, Mehmûd Ebdirehman bû, Rauf Mistefa bû, Hamidê Hacî Xalî bû û Doktor Xalid bû. Taban Doktor Xalid got, Doktor Xalid mekteb siyasî bû, Husên Babeşêx fermandê Herêma Behdîna bû, Mehmûd Ebdirehman fermandê Hêza Şarbejêr bû, Rauf Mistefa jî fermandê Hêza Pêncwîn bû. Ev e hêza ewilî 300 kesa ke ku ev e 19 Nîsanê bi rê bikevîtin û bi çi helbet ev e çûn heta geştine devera Biradost. Yanî hin muşkîlet mezin bû çênebûn. Vê çûna hêza ewilî de hikûmeta Iraqê pê hesiya ku cimocoleka hey ku ev hêza çêbû ya Yekêtî Niştîmanî di çite wêrê û di çite Sûriyê û di va tişta înîtin. Wî demî de hikûmeta Iraqê Saddam Husên û Ehmed Hesen Bekir bû peywendiyê bi Îranê dikir û şahê Îranê dikir ji ber ku îlaqatê di wan xweş bûn ku zextekê li partî bikin. Zextekê li Mela Mistefayê bikin, Mela Mistefa ew hêza wî hey li Behdîna û li wê rê bibite rêgir bo vê hêza Yekîtiya Neçî sîlehî bîn. Ji ku eger ev sîlehe îna ev xelkê îna nêzîkî 1000, 1500 kesan e dê dê hikûmeta Iraqê dubare şerekê dî çêbîtin gel gel hêza pêşmergeyê û ew taqet îne ew îtîfaqiya Cezayîrê gel Îranê kirî dê feşelê êdî teve careka dî. Eger feşele jî neîtin enî Hikûmeta Iraqê çi fayde nedît. Ya daxwaz ji Îranê kir ku Îran zextî li Mela Mistefa biket, Mela Mistefa ew kesê tû virê kirine devera Behdîna bibine rêgir li vê hêzê. Yanî eva jî eva kirî jî planê Saddam Husênî û Ehmed Hesen Bekirî bû bi emrê Îranê û Îranê emir li Mela Mistefa kir. Hêza duwê 500 pêşmerge bûn. Nîveka wan jî bê çek bûn. Biryar da 21 Nîsanê bi rê kevin serkirdên vê hêzê Elî Eskerî bû, fermandeyê hêza pêşmergeyê bû, Tahir Elî Walî bû mekteb siyasî bû, Seyîd Kake bû endam mekteb siyasî bû, Talib Rûstem fermandeyê hêza şeş bû ya pişder û Cewad Bêderî bû cêgirê fermanda herêma Çemê Rêzan. Ev hêza jî ke 500 kes bûn bi rê ketin, evê hêzê dema bi rê ketîn Îranê top lê dan, wezê wa gelek xerab kir, hatine Xakurkê, teyaret helîkopter rabûne ser mintiqa Biradost. Ev hêze gelek bê serûber kir. Yanî nêzîkî 40-50 kesaka jê hatine şehîdkirin û birîndarkirin û wezê wa xerab bû. Ya ewilî ya 300 kesî dibêjin hit muşkile nebûn gehiştine cihê xwe li Sehedûdê Kurdistana Bakur û Tirkî ev 500 hevde muşkile çêbûn. Hêza siyê hat 150 kes bûn, 150 kes bûn serkirdatiya Yekîtiya Mam Celal ew dibêjin gel bûn hatine mintiqa ew ê ev hêza 150 bara pêtir heştê sedê bi çek bûn çiku ev hêza dal biradostî li wê mîn ku ev du hêzê dî biçin ev 800 kese biçin û bizivirine ve. Taban hêza yekê ya duwê derbazî Bakurê Kurdistanê dibin. Derbazî Bakurê Kurdistanê dibin ke 800 kes in la biçine Sûriyê bi çekî bînin. La biçine Sûriyê bi çekî bînin. Û li wê rê jî peywendî Mam Celalî wa bi Sûriyê kir ku wî çekî hazir kin û nêzîkî sinûrê Tirkî û Îranê bikin ev hêze bi rê ket ku di filan wextî de geyde defewa da çekî bi dernevê û bînin. 800 kes pêşmerge nîveka wê bêçek nîvek jî bi çek bûn li deverekê çûn ya nezan ya nenyas. Wek min gotiye Iraqê peywendî bi Îranê kirin, hingî îlaqatê wan gelek xweş bûn ku zextekê li Mela Mistefayê bikin, Mela Mistefa ew hêza wî hey devera Behdîna bibîte rêgir vê hêzê, ev hêza neçî çekî neyînî ji ber ku eger çek îna dê bîte hêzeka mezin û dê dubare şerê Iraqê hetekê nê wî demî Îranê jî çi tesîr ser wan ji ber ku Yekîtî Niştimanî Kurdistan ku diriz bî Îranê çi eleqe pê ve nebû ya Îranê eleqe pê ve hey Mela Mistefa û kurê tî bûn û qiyada ma qet bû. Yani caşatiya berdewam e ha caşatiya berdewam e. Xiyanet ya berdewam e. Ev ye mêjo divê tîn zarokê xwe tê bigehînin. Divê tîn hemî seh kenê ji ber ku evan hizba rastiya xwe negotiye, rastiya xwe negotiye. Taban Planê dijmina wek waviyay cêbecê kir, wek waviyay cêbecê kir, ev hêze gehişte menteqa Hekarî. Gehişte menteqa Hekarî, gehişte menteqa Hekarî, qiyada ma qet diaya wan û propaganda wan eve bû. Her di nav xelkê gundê devera Behdîna ew ê li Sinûrî û her ew ên layê diyên Kurdistana Tirkî jî nav eşîreta Binanşiya ew mintiqê Hekarî ew eşîretê li wê navê te wê derfidin nika bo hebêjim li nav wan jî da ew dibêjin diayetek belave kir, propagandek belave kir ku ev hêza nûkehatî girêdayî hikûmeta Iraqê ye, girêdayî hikûmeta Iraqê ye ku ew dêj Bakurê Kurdistanê hicûmî kene me ji pişt ve û hikûmeta Iraqê li sîngî ve dê li me det, da me ji nav be, da va gundê sinûrî hemîçka terhîl girt. Qiyada ma qet. Ev diaya te di nav xelkê xwe de belave kir û di nav wan eşîretên Bakur jî de belave kir ku ev hêza hatî caşit hikûmeta Iraqê ne dê li piştê ve li me den û dê hikûmeta Iraqê jî sîngî ve yê te me da me ji nav bet û da va gundê sinûrî hemîçka jî terhîl kin. Hesta Tevand û direweka mezin bi wa kir, mixabin ewan eşîreta û ewî xelkî hemîçkê bawer ji direwa wa kir. Wî demî çi înternet û çi êzge û çi tişt nebû ku bêne ev sohbete werî neve direwa. Ewa ev direwa kir. Teb'en Dumayîka heyva pênc de, destpêka heyva şeş de, Ev hêza çûyke 800 keş in. Ib hemî la ve hêriş hate kirin ser wan. Taybetî nav Hekarya de kesê eşîr hebûn rolekê gelekî xirab dît ku hêriş kiriye ser vê hêza Pêşmergeyê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan ke 800 kes bûn, êk ji wan eşîreta Jîrkî, du Pinyanişî, sê Quşîrî. Wek me gotî êk Jîrkî, du Pinyanişî, sê Quşîrî. Ev e hemî ev eşîrete partiya han dan û ev direwa bû kir ku ev e çetê Iraqê ne yê tatîn dê ji pişt ve li partî den û qiyada muweqet den û hikûmeta Iraqê dê sîngî hir. Îna ew bû partî jî ke hêza wê hemî li Behdîna 200 bo 250 kesa bû. Ji layekî hicûm kirî û wan eşîreta hemîşka jî ji layekê dî hicûm kire vê hêza 800 kesî ev hêze mentiqekê bû ya nenyas coxrafiyen ne dizanîn li kîrê ne. Serkêşên qiyada muweqet ew ê li wê mentiqê ew ê li mentiqa Behdînan sala 78ê serkêşên wê kî bûn? Êk Samî Şengalî bû, du Cewher Namiq bû, sê Azad Berwarî bû, çar Kemal Kerkûkî bû, pênc Abdullah Salih bû, şeş Xazî Zêbarî bû, heft Ebû Enter bû, heşt Mistefa Nêrweyî bû, neh Elîf Yasîn Dûskîjûrî bû, deh Kerîm Şengalî bû, 11 Ebû Newal bû. Ev navê min gotîn, ewan serkêşiya qiyada muweqet kir, li menteqê navê kiribû qiyada muweqet ji ber ku nediviya bêjin ev e Partî Demokratê Kurdistan e. Çiku partî xelkê bawerî pê nemabû. Bawerî bi Mesûdî û Mela Mistefayê wan nebû piştî Ajbetanê. Ev e elas em hêzeka nîne û hizbeka nîne û qiyadeka nîne. Em dê berdewamiyê bi şoreşê deyn. Va direwa xelk xapand. Qiyadeka muweqet e û em dê em dê şoreşê bi rê ve beyn. Ev teb'en bi emrê şahê Îranê hatibûn. Ev qiyada muweqet hatibû çêkirinê. Saddamê gotibûyê, gotibû Îranê ev e min û te îtîfaq kir şo 75 a ji betal pê çêbû. Mela Mistefa kurê xwe li defte emîlê te ne dê li wê rê bin. Bes ev e hindekê dî li me peyda bûn. Hindekê dî li me peyda bûn em çi bikeyn? Em zanîn hewa Îranê êlaqa di gel vanî ne. Bes hîn şên bi rêka Mela Mistefayê careka dî rêgiriyê li va bikin. Ebû Mela Mistefa hindeka virê diketin, herin qiyada me qet çikin, herin piçek rexna me jî bikin, herin xelkê qane kin ku em dê şoreşê dest pê bikeyn. Me şûlê bi hewa. Şûlê wa jî ava bû. Karesata Hekarî, ew hêza nû nîçê bî, şoreşa nîçê bî, ket bûtê Yekêtî Nîştimanî Kurdistan, ev serkirdê to evê tatîn, daçin çekî Sûriyê înin, hemiya bikujin, bigirin, teslîm bibin, pêk biçîn, tiştek newî bi navê şoreşa nî. Ew deh 12 kesê bigotine ew ew bûn serperiştê qiyada ma qetil menteqê devera Behdîna. Teb'en sinûrî bûn ha, hemî layê Kurdistana Bakur bûn. Hikûmetê hind quwet hebû ew nesiya bêhne vî layê. Hindek gundê sinûrî lê hebûn yê Kurdistana Iraqê. Helbet Helbet şerekê mezin çêbû û ew şer zorê giran bû. Ez şêm bêjime te li devera Hekarya û bi taybetî li menteqa Bazê li menteqa Bazê şerekê gelekê mezin çêbû û ewan eşayîra û ew hêza qiyada me qet bi hemî lava li vê hêzê da. Ev hêze pirt û bilava bû. Ev hêze pirt û bilava bû. Hemî genc bûn, hemî ew bûn, ew ê dubare hatî piştî Aşbetalê, piştî şikestina 75ê û revîna Mela Mistefayê û bêumêdbûna xelkê ev hat bûn. Umêdekê bidene xelkê bûne şoreşê dest bike nava şoreşekanî bûn. Kesên paqijên şoreşgêr bûn. Yê kuştî kuştî. Yê revî revî. Yê êxsîr jî wê êxsîr bû. Gelek ji wan re bin hatine hikûmeta Iraqê xwe teslîm kir, gelek ji wan kuştin, gelek ji wan jî êxsîr kirin. Piştî karesata Hakarî ez dê bi hewa behsê fermandekî qiyada muwaqet kem ku xîreta wî û însaniyeta wî û kurdperweriya wî qebîl nekir şerê birakujiyê biket, çawa hinek ji vê hêzê xilas kirin bine cihekê diyarkirî. Piştî vê ava Hakarî dê heme ser. Teb'en ev hêza wek min gotî gelek ji wan hatine kuştinê, ew a Yekîtî Niştimanî çi ku ne şehreza bûn wê menteqê, çiya bû, ew bû, ewan eşîra wisa têgeheşt bû ku ev e caşet Seddam Hisênî ne, partiya ev qiyada muwaqet ev dîade kiribû, bo xelkê xwe jî ev qenaete çêkiribû. Taban ev e partî bi hundiya şehreza ye dera wiha yanî em ê dibînîn Mesrûr Barzanî ev sala axirê çar meaşê dayîn, du sê cara televîzyonê gotî min heşt 10 meaşê dayîn bes me dûre dayîne. Yanî bo derewa dava zor adî ye. Ev profîl e di nav derewa de. Taban ev hêze hemî wek min gotî yê êxsîr êxsîr û yê xwe teslîmî Iraqê kirî û yê hatiye girtin û êxsîrî û gelek ji wan êxsîra jî kuştin. Gelek ji wan êxsîra kuştin. Mela Mistefayî cab dayê. Mela Mistefayî cab da Samî Şengalî û Cewher Namiqî û Azad Berwarî wan cemaet baş dikare xwe bitenê. Got ew e kesên hewa êxsîr kirîn. Yê biçîk bi çekê biçîk bikujin û yê mezin bi çekê mezin bikujin. Bela xwe de bêwijdaniya Mela Mistefayî. Mela Mistefayî ku te serkêşên qiyada ma qet ew êxsîrê tewet girtîne bi Êkîtî Niştîmanî yê biçîk bi çekê biçîk û yê mezin bi çekê mezin. Û fi'len sê serkirdên mezin, sê niştîmanperên perwerên mezin Elî Eskerî, Hisên Babeşêx, Diktor Xalid Seîd ke her sê serkirde bûn bi RPG'ê kuştin. Her êk dana cihekî û her êkî ji wan RPG'ek lê da. Bere xwe de bêwijdaniya wan. Bere xwe de emrêt Mela Mistefayî. Mezintirîn çekê wan RPG bû, bi RPG'a kuştin. Ev ê biçik jî tivenga kuştin. Ev e êxsîr in. Ev e dijî hemî urfek û exlaqekê şoreşgêrî ye. Li hemî dinyayê kesê êxsîr bît nabê bête kuştinê. Kesê êxsîr bît divê tu rêzê lê bigirî. Eva kuştin. Evan, evan, evan kuştin. Taban ew karesat, karesata Hekarî, bû bên Hekarî çi ku li wê menteqê çêbû, mezintirîn zerbe bû, mezintirîn zerbe bû bi şoreşa niya Kurdî ketî. 800 kes ke behra pêtir ji we hatine kuştinê, şehîd bûn bi destê wan. Ev hemî da planê hikûmeta Iraqê cêbecê bikin. Ev hemî bi hindê bû da ku şoreşeka nî ser hilnedet da nerabîte ve. Teban ez dibêjim ev tiştê çêbî mêjûyeke divê dem behs keyn. Tiştê baş jî divêt em behs keyn û tiştê xirab jî em divêt behs keyn. Divêt em rastgo bî gel mêjûyê. Mêjûyê çi nabî tu mikyac key. Divê tu mêjûyê wek xwe behs key. Çê nabî tu piştî seh salê dî hindek bên bêjin hikûmeteka herêmê hebû ya adil bû, gendelî nebû, talanî nebû. Nexêr. Divê di rastiya vê nuke bêjin. Em jî divê nuke rastiya berî 42 sala ku li Hekarî çi çêbiye, divê em wê rastiyê biha bêjîn. Eva giring e. Yê mêjûya xwe nezanît, yê nezanît ka li piştê çi çêbiye berî çend saleka, ew neşêt berê xwe bide te sîngî. Heta tu pişta xwe nezanî ka te çi kiriye, tu mêjûya, yê mêjûya xwe nenyasît, Musteqbelê xwe jî nizanît. Ayîndê xwe jî nizanît. Divê tu mêjûya xwe bizanî, da ayîndê xwe bizanî dê çi keyî. Da bizanî ku dê musteqbelê xwe çi keyî. Lewma mêjûwa girîng em bizanîn. Hevalê têja, hevalê berêz. Eva min teb'en derheqê karesata Hekarî di van çend xuleka de min gotî zora kêm e. Zora kêm e min gotî. Ew hêz hemî pîç bû, ew hêz hemî pert û belav bû nema û daxwaza hikûmeta Iraqê ji Îranê kirî cêbecê bû û hikûmeta Iraqê jî ew daxwaza ji Mela Mistefayê kirî cêbecê bû. Mixabin. Min bi kurtî biha behsê karesata Hekarî kir, dê bikehîne babetê xwe yê dîf re navbireka êk xalekî û dê vegerî derxa. Dubare dubare silav birêz. Hevalê te ji hevalê berêz wek me gotî hewa li youtube tev da prêz. Hêvîdar im hêvîdar im hûn hemî çine youtube da û ew peyjê me like bikin, caresê lê bidin, bibine heval, abone dikin. Ji ber ku lifeê me li wêrê jî tene pexişkirinê. Nûke lifeê min li wêrê tête pexişkirinê vê lehzê de, li çep û rastê tête pexişkirinê û yê li pey jî hevalê Qadir Nadir jî tête pexişkirinê. Li sê erda lifeê min nûke pexş e. Lewma em dêjin hene youtubê jî wek min gotiye hewa peyjê min li gelek hêriş û ew ê li ser heyn. Yê li ser çêbîn me bi destpêka programê de got. Hêvîdar im li YouTubeê harîkariyê me bikin. YouTubeê tev da prêz binivîsin ama ya kî de tê de. Hevalê têja hevalê berêz êne babetê xwe yê dî. Taban me behsê şerê Hekarî kir û karesata Hekarî kir. Kesek li wêrê hebû ew ji êk ji fermandên Pêşmergê Demokrata Îranê bû ke navê wî Hesen Mistefa Ebdirrezaq e. Hesen Mistefa Ebdirrezaq e ke na yê berniyaz dibêjinê Seyîd Hesen Zaxoyî. Seyîd Hesen Zaxoyî jî ew jî êk bû ji fermandên pêşmergeyî serdemê Qiyada Muweqet ew ê di beşdarî karesata Hekarî bû. Bes werin. Em da sehkênê ka helwêstê vî Seyîd Hesenî çi bû? Evî Seyîd Hesenî çi kiriye? Taban Seyîd Hesen navê yê dirist Hesen Mistefa Ebdirezaq ji dayikbûnê sala 1945 ê li Zaxo, sala 1962 yê bûye pêşmerge li devera Zaxo wek pêşmergeyek gencekê Kurd li nav Şoreşa wî serdemî de heta sala ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە مافیا و گەندەڵن ئێوە زوحاکی نێو گەلن. ئێوە بێگانە پەرستن تاکڕەون و خۆپەرستن. ئەمەستان پلە و کورسیە میللەت بە ئێوە برسیە ئەمەستان پلە و کورسیە میللەت بە ئێوە برسیە. ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. وا چاکسازی و هەلی کارتان کوانێ یاسا و بەرنامەتان وا چاکسازی و هەلی کارتان کوانێ یاسا و بەرنامەتان ئێوە دز و میللەت کوژن ڕۆڵەی ئەم گەلە ئەکوژن. وا پارەی نەوت و داهاتمان کوانێ ئابووری وڵاتمان. ویژدان لە ئێوەدا نییە بۆ ئەنفالتان لە بیر نییە ویژدان لە ئێوەدا نییە بۆ ئەنفالتان لە بیر نییە. ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. دل دڵی پڕ بووە لە ژەن دەرکی دایکانتان هەڵقرچان دل دڵی پڕ بووە لە ژەن دەرکی دایکانتان هەڵقرچان خوێنی ڕۆڵەی گەلتان ڕژان خوێنتان لە شەقامدا ڕژان. ئێوە چەتەن خۆفرۆشن خوێنی ئەم گەلە ئەنۆشن. چیتان کردوە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ چیتان کردوە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ. ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە مافیا و گەندەڵن ئێوە زوحاکی نێو گەلن. ئێوە بێگانە پەرستن تاکڕەون و خۆپەرستن. ئەمەستان پلە و کورسیە میللەت بە ئێوە برسیە ئەمەستان پلە و کورسیە میللەت بە ئێوە برسیە. ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. وا چاکسازی و هەلی کارتان کوانێ یاسا و بەرنامەتان وا چاکسازی و هەلی کارتان کوانێ یاسا و بەرنامەتان ئێوە دز و میللەت کوژن ڕۆڵەی ئەم گەلە ئەکوژن. وا پارەی نەوت و داهاتمان کوانێ ئابووری وڵاتمان. ویژدان لە ئێوەدا. نییە، بۆ ئەنفالتان لە بیر نییە، ویژدان لە ئێوەدا نییە، بۆ ئەنفالتان لە بیر نییە. ئێمە ئێوەمان ناوێ، بڕۆن بڕۆن بڕۆن. دەم دڵی پڕ بووە لە ژان، دەرکی دایکانتان هەڵقرچان. دەم دڵی پڕ بووە لە ژان، دەرکی دایکانتان هەڵقرچان. خوێنی ڕۆڵەی گەلتان ڕژان، خوێنتان لە شەقامدا ڕژان. ئێوە چەتەن خۆفرۆشن، خوێنی ئەم گەلە ئەنۆشن. چیتان کردووە بمانەوێ، گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ. چیتان کردووە بمانەوێ، گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ. ئێمە ئێوەمان ناوێ، بڕۆن بڕۆن بڕۆن. Hevalê têja hevalê berêz biborin ji ber ku me kêşa înternetê heye bi rastî xetê me yê dirist e lê nizanim diyar e çêke heye. Ez lê dubare hême ser mesela Hesen Mistefa Ebdurezak ke Bernyaz Seyid Hesen Seyid Hesen Fermandekê Pêşmergê Qiyada Maqet bû, kesekê berniyaz bû li devera Zaxo, ji dayikbûna 1945 ê li Zaxo, xelkê wê deverê ye, sala 1969 ê bûye Pêşmerge heta sala 1975 ê. Seyid Hesen pêşmergeyekê çalak bû li serdema şoreşê heta 75 ê, lê mixabin piştî Aşbetal çêbî û xiyanet Li gelê Kurd hatiye kirdê ji layê ser kirdê toa ve û Tîfaqê Cezayîrê çêbî. Gelek pêşmergê wî serdemî revî yan ku çû wek aware bû li Îranê û hindeka xwe teslîmî hikûmeta Iraqê kir. Lê Seyid Hesen êkî ji wan kesa bû qebîl nekiriye xwe teslîmî hikûmeta Iraqê ket belkû beref Îranê çûye û li wêrê aware bûye. Hesta neteweyî li dev Seyid Hesenî geleka bilind bûye û her yê viyay berdewam bît di xebata xwe de kurdayetiyê de. Sala 76ê dema qiyada muweqet çêdibîtin ew jî êk ji wan kesa ye berev Kurdistana Iraqê têt û wesa hizir diket ku dê hêt dê kurdayetiyê kin, dê hêt dê dest bi şoreşeka nî kin, gel qiyada muweqet nedizanî ku ev e planeke yê virêkî newêrê da ku hindek ejîndayê di hikûmeta Iraqê ya di Îranê li wê menteqê cêbecê kin. 76ê vedigerîte Kurdistanê wek berpirsê hêzeka pêşmergeyî wî demî mefreza wan ev kese bûn, êk Selîm Sûran, yan Cewher Nameq, Kerîm Şengalî, Kemal Kerkûkî, Ebdurehman Pêdeyî, Ebû Entera, Ebû Newal, Xazî Zêbarî, ev e hemî mefrezeka ya pêk ve bû ku Seyid Hesen jî êkî ji wan bû, hatin li menteqa Behdîna û dest bi kar û xebatê xwe kir û çalakiyên xwe kirin û xelk kom kirin û mefrezeyên pêşmergeyî çêkirin û Seyid Hesen bû berpirsê menteqa Nêrwey Rêkan li wêrê bû wek fermandekê hêza pêşmergeyî. Helbet Niyetê di vî Seyid Hesenê paqij û safî bûn, însanekî kurdperwer bûye, însanekî baş bûye, ewî çi hizret xelet nekîne û çi tiştê xirab jî nebiyane bû wek çar û ket nav partiya da gelek kesê hey îya ji ve partîbûn yanî kurdayetî. Nizanin ku partî nemaye û yê dibîne yê dibîne ew ku dibêjin. Tacir û bazirgan. Îcar Seyid Hesenê jî piştî hingî bûyî derket. Teb'an Seyid Hesen di şerê Hekarî de wextê şerê Hekarî de çêbî Seyid Hesenî li wêrê dijî vî şerê rawistiya û li gel wan heval hevgurê xwe axift, qiyadê hingî axift û tê ez li gel vî şerî nînim û ev tiştê ev dikin bêne kurdkujî, bêne birakujî. Ez ebeden gel vî nînim û gelek hewl da gel Samî Şengalî wan û gel Kemal Kerkûkî û Selîm Soranî û Kerîm Şengalî gelek minaqişe û guftûgû kirin ku em vî şerî nekein. Ji ber ku ev e şerekî xirab e, em dê çawa çîn vî xelkî kujîn. Ev e jî pêşmerge ne wekî me, ev e jî yanî ev tiştê hîn dibêjin ku ev e hikûmeta Iraqê divirekîne piştê û dihên me de û ev e propagandeke min bi xwe barî beyîne. Muhîm Seyîd Hesenî gelek ku dibêjin hewl dan ku ev şere çênemît yan şerî neket lê neşiya ku wek Berpirsê hêzekê ya taybet ya pêşmergeyê neşiya beramber biryaret mezin rawestîtin. Mixabin şerê Hekarî tête destpêkirinê û şer çêdibîtin Seyîd Hesen biryarê det ku şerî neket û şerê birakujiyê jî neket. Çît berê wî dana mantiqekî ku şerî biket, şerî naket. Komeka mefrezeka Yekêtiyê tên 18 kes in hemiya digirît û gel xwe bed bêt werin û çît berev Sûriyê çît wan 18 kesa xilas diket nakujît zanîtin ew wa bigirin dê kujin biryarê didet ku beşdarî vî şerê qirêj nemîtin wan 18 kesa gel xwe dibet û çît û berev sinûrê Sûriyê çît û daxilî Sûriyê bît xwe jî xilas ket û jiyana wan 18 kesa jî xilas ket. Ji ber ku îman şerê birakujiyê nebîye. Îman kurdkujiyê nebîye. Bi rastî eva Seyid Hesenê kirî helwestekê camêrane bîye, helwestekê kurdperwerane bîye, helwestek bîye dijî şerê birakujiyê. Eva tişteke bo mêjû dê bû hête nivîsînê. Lama wan 18 kesa xilas kir. Taban ew 18 kes hindek ji wan niyet jiyanê danînin, hindek ji wan hişta jiyanê dane. Mesela êk ji wan ew ê hingî wê xilas kirin Adil Mîran ye ke bîde pismamê Fazil Mîranî nûke li welat de dijît. Êk ji wan Mistefa Xoxê ye ke berpirsek bû ew jî heta berî du sala yê wefat kir. Yanî evî Seyid Hesenî hizra wî ya neteweyî ya Kurdistanî geleka zal bû li ser wî û meztir bû ji qiyada me qet û hizbayetiyê. Ewî hemî wexta digot ev çekê min ra kirî çekê şerefê ye, ez ê hatîm vî miletî pê rast rakim, ez ê hatîm şerê dijminê gelê Kurd bikim, ez nehatîm me Kurda pê bikujim. Lewma ev tişta hemî refiz kir û qebîl nekir, ew 18 kes gel xwe birin û çû Sûriyê. Elbet karesata Hekarê rûy da û çê bû awa çê bî berê nûke me gotî. Mixabinî Seyid Hesen li Sûriyeyê ma 79ê da Mam Celal tête Sûriyê. Mam Celal tête Sûriyê û Seyid Hesenî dibînît û gazî diketê û supasiya wî diket wî helwestê wî yê camêrane ew helwestê wî yê kurdperwerane kirî ku nerazî bûye şerî biket û çend kesek jê li gel xwe xilas kirine înan hebîlayî supasiya wî diket û destxweşiyê lê diket û 21 roja Seyid Hesen itmînî te def Mam Celalî û pêk vetrîn û pêk vetavin. Teb'en bêre wek min gotî piştî borîna nêzîkî salekê li ser şerê Hekarî Mam Celal tête wêrê wek ku dibînin. Seyid Hesen dayîmen dibêjte Elî hizraniyê diket ku ev tişte em şên çareser bikin. Gel Mam Celalî tavît ku ev tişte çareser bibît aştiyek çêbît navbeyna hewa û wa da kurdkujî nemînîtin. Ev tiştê çêbî xeletiye têbet em nêzîkî yek bîn ew bîn. Mam Celal qenaetê bi axaftina wî dibînît di wê fetrê de Mela Mistefa li Amerîka dibînîtin. Mam Celal dibêjte ez ê namekê de mefte, ez ê namekê de mefte tu dişêyî ev ê namê bibey û biçiye def Mesûdî. Her êk bû taziya babê wî, her du jî zehkeyê ku ev kesê têxsîr ji ber ku ew ê têxsîr ew serkirde hindek hat gotiye dikuştî hindek hat gotiye kuştî û me sehkê û bibiya wasîtek navbeyna me û qiyada me qet da. Heger tu bişê gote Seyid Hesenî. Seyid Hesenî gotî helbet ew qiyada me qet nika ew li Kurdistan ez hemiyan das me hevalek êk bûn em birayet êk bûn. Ez dê hewlekê dem peywendiyekê gel we çêkem eger rêk da min eger mecal da min dê çime Kurdistanê û dê vê nama de jî bo Mesûd Barzanî bem û bo Îdrîsî bem û dê hewleka hindê dem ku em aştiyekê pêk bînîn. Teb'en vêre Seyîd Hesen tê te qamiştî peywendiye ji nav dadketin û dibêjîtê ez heskem bihêm wek qasidek, wek qasidekî aştiyê. Ew tiştê hatiye kîne şûneke xirab bû rast e min hindek kesê xilas kir ji ber ku min barî birakujê nebiye. Ez nûke jî dihêm qasidekî aştiyê nameka Mam Celal lef min ez heskem geyme serkirdayetî ez heskem geyme ew e em heskem vê tiştî bi dîmahî ve bînin. Li wê peywendiyê bi wan dikin heta enwa hemiyat nasîtin bi taybetî ew navê min gotî Kemal Kerkûkî Selîm Siwarî wan peywendiyê pê dikir bêjnê bila bêt bêjnê cabê tenê yê Qamişlî bêjnê bila Seyid Hesen bêt û wê namê bînîtin û em dê wî gehînîn em dê li qedrê wî jî girin û dê wê namê jî gehînîne Mesûd Barzanî. Teb'en ev ê namê ji Mam Celalî werdigirt û Seyid Hesen ji Qamişlî derbazî Nuseybînê dibît û li wêrê çite Cizîrê li mala Hecî Subhî kom dibin gel endamê Qiyada Muweqet li gundê Şîva Mêzî, Şîva Mêzî li Cizîrê li wî gundî kom bin li gel Selîm Sûranî û Ebû Enterî û Mehmed Mehmûd Gergerî û Selahê Cizîrî û Kerîm Şengalî kom bin. Seyid Hesen Çît wek min gotî ji Qamişlî çite Nisêbînê, ji Nisêbînê çine Cizîrê, çine gundê Şîva Mêzî, Ilwêrê, van kesa dibînît, Selîm Soranî, Ebû Enter, Mehmûd Gergerî, Selah Cizîrî, Kerîm Şengalî dibînît û dibêjite ez ê hatîm Wek qasid. Jiyana min hemî li gel hewa bûye, me pêk ve şerê kir, em ê tadîne menteqê û hedefa me tiştekî dî bûye û ev tiştê li Hekarî çêbî ne di berjewendiya miletê Kurd de bûye û şûreke xelk bi hate kirin. Ew min ew biryar da, min ew kes negirtin, min nekuştin, min gel xwe birin min nêt xilas kirin. Ez nûkeyê hatî me qasid ku em aştiyekê pêk bînin navbeyna xwe de. Û ez ê hatî me bernameka Mam Celal Yefmin bo Mesûd Barzanî û Îdrîs Barzanî ez hêvîdar im ez bişêm vê namê bigihîn û hîn rêkê bidene min ev çime wêrê hewa jî we'dê daye min ser we'da hewa ez ê hatî me vêre ji Qamiştî. Ew dibêjtê dirist e. Tu bi xêr hatî. Li wêrê bêne em dê rabîn rêk kevîn. Ji wê re jî heftê dibêjîtin ez ji gundî derketîm û wext ku hatiye gotin ji gundî derketî li wê rê Seyid Hesen hest ket ku eva nûketê te kirinê hîleka diye û kemîneka bû danayî da wî jî bikujin. Li wê rê êkî ji wan Vedigerî te ve dibêjî Seyid Hesen pê hesiye ku eva planeke bû ji nav birina wî dê wî ji gundî derêxîn da bikujîn. Li wê rê dibîte micadila wan û nîqaşa wan û şera devê wan. Dibêjî te we xiyanet li miletê xwe kir hewa li min jî kir hewa li ez hevalê ha me. Wa we'dê da min ku ez bihêlim. Wezaretî bi nameka aştiya înayî dê li wê rê biryarê den ku biryar bi wa hat bû. û Seyid Hesenî bikujin. Li wê rê Seyid Hesen destê nêzîktirîn hevaletî û tête şehîdkirinê. Li dervê gundê Şîva Mêzê li wara li dolekê çayekî dikujin û heta vê rojê jî kes nizane ka termê wî, cenazeyê wî kalkîrê ye. Mixabin kes nizanî kalkîrê ye. Heta nûke cenazeyê wî yê berze ye. Şehîd Seyid Hesen bîte qurbaniyê nakokiyên van hizba, bîte qurbaniyê şerê birakujiyê, însanekî yê yê kurdperwer bû, însanekî merûf bû devera Zaxo, piştî mirina xwe 5 zaroka dîv xwe ve têlîtin, zarokê wî nûket mezin in, gazinê te jî ew in dibêjin em nizanîn. Bavê me planek bo hatiye kuştinê yan sefqet bi navbeyna we de hatiye kuştinê û şehîd bûnê. Bavê me tiştê xirab nekiriye. Bavê me ji gencatiya xwe yê bûye pêşmerge û kurdayetiya kirî. Me nezanîn dê rojek hêt her bi destê nêzîktirîn hevalê dû hête kuştinê. Ber ku neviya birayê xwe yê kurd bikujî. Bi rastî çeroka Seyid Hesenî navê min û lê bî û min zanî. Ez zor pê aciz bûm. Yanî ev kese cihê teqdîrê ye ku neviya şerê birakujiyê bikin. Belê xwedê çend şera birakujiyê di nav me de çêbî. Ka ew ê ku şerê birakujiyê qebîl nekirî û xwe jê da paş gelek kêm bîne. Bara pêtir ji wan goya xwe da hizbet xwe nê çûn birayet xwe yê Kurdê kuştin mixabin. Yanî ev kesê ku şerê birakujê qebîl nekin divêt em destxweşiyê li wan keyin, em spasê wan keyin. Teban heyva 4 bû 79ê, heyva 4 bû 79ê bû. Dema Seyîd Hesen li wî gundê şîva mêzê li dervê gund teban bi destê nêzîktirîn hevalê wî tê şehîd kirin. Hevalê têja hevalê berêz daxwazê lêborînê dikim ku bi kurdî înterneta me xelerek ketê çû ez mecbûr bûm nûke ez ê bi telefonê daxwaz bîn ez ê navbireka kurt werdigirim nîv deqeyekê û dê zifir me li gel hewa da bi telefona wegirî da bi çime di kompîterî de. Kak Rejdar êsta min navbirek man bidê dwayê li dubare qet'î bike lê bin û vegerê me wa û telefon. Hevalê te ji hevalê berêz daxwazê lêborînê dike ev şeva xelala bi teknîkê hebû lê em şayên babetê xwe yê dîmayîgê jî behs keyin her çende me heqê wî nedaye gelek me diyam têjetir bavîn zêdetir bavîn lê mesela kêşa teknîkê hebû. Me nûke telefonê me dihazirin eger kak Rejder ji ma re telefona dayîn te wêrê em amadey ne telefonê xwe telefona ne telefona wegirîn wek me gotiye hewa Rewşa me ya teknîkî ne ya baş e ya xirab e ji ber ku hêrişet mezinê tatîne ser me û accountê min e qifle û peyjê min filterê dane ser hêvîdar im em bişên zêdetir rojê dahatî de xizmeta ha bikin. Alo Serçavê min te de bijît memnûn te de beşdar bî. Deqekê, deqekê. Belê deqekê, kerem ke. Daxwaza serkeftinê bo te dixwazim. Her bijît. Û silav û rêz bo hemî hevala û bo hemî teva temaşevanên hêja ev ê ev şeve layfê te dibînin. Her bijît. Û em hêvîdarîn bila herdem jî şêr bikin û xurt bikin. Her bijît, her bijît. Evî layfê wisa yê pir giran e ku pêş. Her bijît. Eko Hecî Kuban bêt layfê mubarek. Ya duyê jî kak Mekî hemî bi dema xwe ne şoreş çi cara xilas nabîtin û şoreş dê berdewam bîtin seranserî her çar parçeyê Kurdistanê. Hindî bawerî hebît, hindî bawerî hebît. Umêd, umêd û bawerî. Tibet mirov xwe bêumêd neket û xwe bêbawer neket. Em hemî dê harîka bîn gel vê şoreşê û li gel te û tu çi cara jî bi tenê nabî em hemî wext bi dê harîka bîn gel te. Her bijî, spasiya te dikim, bi rêzî, bi rêzî. Kak Mekî ez feqet tebîî tebîî ehem tişt bawerî û xelkê me jî bila hişyar bîtin. Belê. Ekîd xelkê me jî bila baş zanîtin ev rike ew şoreşa dixwazî te baweriyê, dixwazî te çakiyê û başiyê û pêk ve hemî tev daha ku dibêjin harîka bin, dewşên guherînekê çêkin. Spasiya te dikim. Spasiya te dikim kak Yasîn. Ez ewilî min got ez babetekî feqet pîçek îşaretekî pê bidim nisbet Kurdistanê komekî rastî mefrûda ez hîvîdarim du carê bihêtin wî behs jî jê bike. Kurdistan hemî firotî êk ya duyê komekî Kurdistan nisbet belediyê û zîraetî û ewqafê û siyahê çi ax bû nehêla. Yanî sibehê dûz be nirxekê dî dihêdê, cîlekê dî hêtin. Pêş yek ku dibêjin. Nüfusa Kurdistanî ya zêde bîtin aya eve dê dê ço şên vê zexametê çareser kin. Ewan plan bû çi tiştekî nebîne û nabin jî. Ewan çi. Heyla li wî jî 4-5 qat'ekê bi xwe vegirtîn bêje keyfa xwe yê ava dikin û bila feqîr jî bes çavê zil berê xwe bide pê. Hey hewar feqîrê me, hewalatiyê me ma ing nabînin dê rabin destekî bidene xwe harî kar bin. Dest xweş kak Yasîn. Dest xweş spasiya te dikim. Memnûnê te me. Kak Mekî. Belê. Nisbet zarîba li Kurdistanê rastî tu hema tu peyasekê jî bike zarîbe ji te we dikin Kurdistanê. Hema ya bûye zanî me zarîbe bi layekî, gumrik bi layekî û naft bi layekî. Ew nafta ew dibêjin mesref wê pitir e ji firotina wê we nîne. Wellahî kak Mekî. Ewan ewan hind îstîfadê ji vê naftê kirî û heta ev û Em hemî zanî mesref wê pitir nîne kak. Xelkê me jî lê mixabin yê sade ye hinde şûla bawer diketin. Xwedê kes bawer naket hemî zanin yanî ew mesrefa ew datin hemî yê şerîkatê te wan e security ne û borî ne û filan û fîstan yanî bi xwe çêkirî ya bi xwe çêkirî me gelek car di bernameyê xwe de gotî kanê ew belê. Kak Yasîn ez ez supasiya te dikim eger te tiştekê dî heye tu bêjî ji ber ku ev biradera me ji bêje ew jî li ser xetî eger te tiştekê dî heye Belê bes min feqet min kema kerem bike. Belê bes feqet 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 bes du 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 saniye bide min. Kerem bike. Hevalê me evê zîndanê de em zanî rewşa wan nexweş e. Kak Mekî ewan baş e ewan 10 mître hey. Eko ez sala 2000 zîndanê de Bawer bike me 10 mître nebû qa'a me, em şeş heft qa'ek bûn, em 140 û tiştek tê ve bûn. Qa'a we çend mezin bû, çend mezin bû qa'a we? Qa'a ew qa'a ez tê ve qa'a nîva egê sicna nîva kosîkê bûn dihukê ya şortê heft heta heşt qa'a bûn bes ez qa'a pênc ve bûm kak Mekî. Ya duyê ew ê qa'ê bawer bike 10 mître tê nebû em 143 kes tê ve bûn. 143 kes? 143 kes. Kak Mekî, Haşo Nûret Gulê du merofeq tinê hebûn, of nebû. Kak Mekî, Yanî heta ku munezemat evê evê Umem Mutehîde totin û evê însanî totin, Salîb El Ehmer jî, bawer bike hemî kes nîşane dan. Belê belê. Têgihiştî? Yo duyê Kak Mekî, heku ez girtîm mala, heku ez li Amêdiyê girtîm sero meselo pkk, ez kirime eboyek, kirime serê xwe mala Muhsinê Salihî. Têgihiştî? Û ez dome dihukê ekser jî ez mehkem dome mehkemê û çûna xwe heta nik reîs mehkemê jî gotê vî mirovî aydî bikin hukum kin. Bi cor vê re ez hêvîdarim hêvîdarim zîndaniyên me zîtirîn wext bihêne berdan û û azad kirin û ez destxweşiyê jî li karê te dikim û serkeftî bî herdem. Û ez demê te jî taban ez zanim heval gelek nû xel benda Her bijît, her bijît. te ne û li gel te biaxivin û silav û rêz şeveka xweş Spas kak Yasîn, memnûnim, memnûnim. Kerem ke bira, kerem ke. Alo. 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 Belê kerem ke. Çawanî bira? Ser çavet bi kerem ke. Alo. Belê belê kerem ke. Belê şew nime li gel te. Serçavan, serçavan, kerem ke. Dest xweşiya te dikim kak Mekî ser bernameyê te. Spasiya te dikim. Dest xweşiya te dikim ser bernameyê te. Eger tu bişêr televizyona xwe kêm ke, dengê televizyonê kêm bike veb dert. Baş e kak Mekî. Dest xweşiya te dikim ser bernameyê te evroke rastî wekî dibêjin te birînek kîr kîr vekir carek dî. Tu ça Şehîd Hesen ewî diyê Seyîd Hesenî? Ez kiça wî me. Tu kiça Şehîd Seyîd Hesenî? Belê ez. Tu li kîrê diavî? Belê. Tu li Ewropa yan li Kurdistanê yî? Ne ne ez ê li Ewropa me. Ez ê li Holanda me. Tu li Holanda dijî. Belê kerem ke. Erê bi xwe. Dest xweşiya te dikim ser bernameyê te evroke. Belê spasiya te dikim. Û hîvîdarim rastî te çi nehêlat yanî hemî tiştê dilê me de te bi xwe got. Belê. Wekî te gotî bavê min dijî birakujiyê bî û ev tişte ebed qebîl nedikir û ji ber hindê jî mixabin hizar ca mixabin hinda bî. Bes em ne em ne peşîman in bavê me xwîna xwe day axa Kurdistanê. Her bijît, her bijît. Destxweşiya te dikim bo her qesekê te gotî Spas. derheqê wî de. Rastî. Ba baş ez ê pirsiyarekê ji te kem. Hîn wek malbata şehîdekî yanî piştî bavê te şehîd bî û bawer dikem dayika te hîn pênc zarok xidan kirin. Baş e, çi êkêtî yan çi partî, çi qatil û çi ew yê dî. Qet peywendiyek kesekê bi hewe kiriye carekê gotiye ka dê werin babê hewe ser qeziyeka ya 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 niştîmanî hatiye şehîdkirinê, babê hewe şerê birakujiyê nebiyaye, babê hewe 18 kesê ji mirinê xilas kirî ser hindê hatiye şehîdkirinê, kesê peywendî bi hewe nekiriye yan partî negotiye hewe em daxwaza lêborînê ji hewe dikeyn, babê hewe me yê kuştî û heta dîmekî qet tiştekî wisa çênebiye. Na bi Xwedê rastî kesekê çi peywendî li gel me nekiriye. Belê. Ne yeketiyê û ne partiyê. Û rastî jî ez neşêm yanî noke ser çîroka te gotî û te birînê di kîr û dîr te vekirine ve. Taban birînê tu her demê diheyn. Yanî tiştê gelek nexweş em nizanîn heta noke axa wî li kî ve ye. Yanî êk ji wan qehra tu nizanî ziyaretê bo bê te li kî ve bikin. Yanî nizan kî lê hatiye veşartin. Ne em nizanin li kî ve hatiye veşartinê. Û kesek ji wan jî çi peywendî li gel me nekiriye. Û rastî jî ez ne noke tiştekî yanî la hewle we la quwe tu nizanî navbeyna her du ka de hat hindakirinê. Belê. Ne yeketî peywendî kiriye û ne partî jî daxwaza diborînê ji me kiriye heger ewana we kiribit. Ez neşêm bêjim kî ji kişonê we kirî. Çimkî di navbeyna her du ka de hinda bî rastî. Û me'l esef û mixabin heta noke kesekê pisyara xêzana wî û em mezin bîn jî eve 40 sale 40 û tiştek sale kesekê li me negeraye negotiye ka biçikê di vî şehîdî çi lê hatin. Ne şehîdek bî li cephekê hate kuştinê û adî çû. Xwîna xwe da wekî te gotî 18 kes xilas kirin ji mirinê. Xwîna xwe da bû şoreşgerek bî yanî. Yanî eva eva nuke ku malbatê şehîda Muîz bin Kurdistanê û îhtîmamê pê neden ev tişte heşka min da hebî. Rehmetiyê bavê te sala nehê şehîd bî. Her hîn were jî şehîdê xwe nekiriye nuke jî nakin. Yanî ev tişte ya berdewam e dev hizbê Kurdî. Xwedê gelek mixabin rastî yanî her biçîkekî wekî min ez zanim yanî û ez bawer im jî her biçîkekê divêtin wextî babî wî şehîd ew hizbe an ew partiye an ew çi bitin bêt pisyara wan biçîka bikitin. Yanî dilê min bi min disojit û dilê min bi her biçîkek şehîdekê jî disojitin. Wextî ez gul bi wan çîroka yanî hêvîdar im bû dengê min bigehde her du ka jî yanî. Wextî êk dibite şehîd yanî pisyara biçîkê wî bikin. Kêmasiyê wana çi ne? Tiştek yanî me çi nevêtin. Yanî navê vî şehîdî yanî wekî însan şehîd bi tu dibîn li welatê Ewropa û li her welatekê jî şarekê bi navê wî çê dikin. Tîmsalekê bi wî çê dikin. Medresekê çê dikin. Xanekê bi navê wî çê dikin. Yani ev tiştê Ez ê pisyarekê ji te kirim. Ez ê pisyar tu wek keçeka şehîdî ke babê te wek me behs kirî çawa tê şehîdkirinê. Tu ya amadeyî piştgiriya hizbeka Kurdistanê bike ya ve careka dî yan ne? An bîye endama hizbeka dî ya Kurdistanê? Xwedê taban ev e pisyarek kîr û dîr e. Erê. Û mesela amadekirinê ez amade me bo Kurdistanê, bo axa Kurdistanê. Ey saet xweş. Ne bo hizbekî mueyen. Eger ez nûke bihêm û daxilî parlemanê bikim û tiştekê bikim dê bo hemî parçê Kurdistanê kim, her çar parça. Ne bo hizbek mueyen. Û hêvîdar im her kesek jî wisa bitin rastî ne bo partiyê û ne bo yeketiyê û ne bo PKK bim. Ne xwîna xwe bidim hizbek mueyen, xwîna xwe bidime axa Kurdistanê kak Mekî. Bo dengê feqîra û hejara bitin. Her bijît, her bijît. Yanî amada min. Bileks ez di serferaz bim heger ev tişte ez bikim. Destê te dixweş bin. Her bijît. Bi rastî hîn diyar e perwerdeka niştîman perwer wek bavê xwe. Şevnim Xan ya bavê hewe kirî nahate ji bîr kirin dev wijdana gelê Kurd. Rast e li dev van hizbê bêwijdanî hatiye ji bîr kirinê bes dev wijdana rasteqîneya miletê Kurd ew serberzê me ne, ew serwerê me ne, ew şehîd. Ewa xwe daye kuştinê bo axa Kurdistanê, bo azadiya mirovê Kurd. Ewa xwe nedaye kuştinê ji bo ku hindek de bên weke hikûmranê Kurdistanê bin û talanê bikin. Em hemî, em hemî fexr û şanaziyê. Her şehîdekê Kurdistanê hatiye dan ser rêka heq em fexrê pê dibeyn û em dibêjîn em malbatê tu wan soz bîtin ku rojek wê hêtin hîn bibine serbilindê me, serwerê me ku kes êdî tîcaretê û bazirganiyê bi xîna şehîdan neket û bi malbatê şehîdan neket û bi xêzanê şehîdan neket. Em hemiyê dibînîn Xêzanê şehîda çend rezîl in nûke li Kurdistanê, çend bêxwedan in li Kurdistanê, çend mihtac û muîz in li Kurdistanê. Xêzanê şehîda dibîne bi tebeqa hejara hejara Kurdistanê. Û me'l-ilm evê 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 diz û gendel wek paşayê dijîn, mixabin. Mixabin, erê wallah mixabin, yanî dengê xwe ji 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 saytê te, ji facebooka te û hêvîdar im her kesek yanî facebooka te neşir bikite. Her bijît. Wellahî wellahî Şewnim xan hêrişê mezin e ser min yanî filterê dana ser facebooka min şikiyatê li min kirîn bes pa em narawestîn em dê berdewam ji ber ku me umêdeka heyî û me baweriya kayî. Umêd û bawerî û em divêt berxwedanekê bikin, berxwedanekê da em bi ser bikevîn, da em berdewam bîn. Nabît em birawestîn. Hêvîdar im bo her kesekê ê disehkite saytê te û disehkite bernamecê te yê live. Hêvîdar im tê bigehin xasatan cîlê me yê nûke yê yê cihêl çi hizba ve neête girêdanê. Heger bikit bila bes bo Kurdistanê bikitin, bo welatekê bikitin. Hêvîdar im ji her gencekê, ji her cihêlekê yê gendel gendel çûn, yê mezin mezin çûn, yê xwînmêj bila biçin. Hêvîdar im her cihêlek, her gencek bo axa Kurdistanê bes bikit wextî biçit parlemanî de bêjit ez bes bo Kurdistanê me, ne bo çi hizba me. Hêvîdar im guhê xwe bidine biçîkê şehîda û ne şehîda jî mixabin yanî ev hin des sal e Kurdistan yanî xewnek bî azad bibidin bo her kesekê heta nûke ji birsa bimirin an bê kehreb bin an bê av bin an feqîr û jar bin yanî heyf û mixabin tiştekî ebsat hiqûqêt însanî ne av û kehreb û xaniyek germ û xarinek can bû biçîkêt wana. Yanî mixabin hezar ca mixabin û û û û ser înşallah her dem serferaz bî û destxweş bî û înşallah çi şehîd neêne çi şehîd neêne ji bîr kirinê û daxwaz dikim her kesekî babê min nas bikitin ji menberê te ji saytê te dît bitin kî ve bitin tiştekê bizanit ziyaretê wî bizanitin hêvîdar im bêjine me. Û nabêjim Xwedê Teala heqê me ji wana bistînitin, Xwedê her heqê me ji wana stînitin. Çi ne evro bidin sibe ye, ne sibe bid du sibe ye. Em serferazî ne babê xwe. Ez kiça wî şehîdî me yê xwîna xwe gorî wê axê kirî. Bilekis min babê xwe nedît ha. Tu dizanî min babê xwe nas nekir. Belê belê xemeka giran e. Yanî bi rastî ez bêjim heta ez dê nokek girî mişîk yanî. Min babê xwe nedît. Min çîrok gulê bîne babê xwe behsa babê min wisa hatiye kirinê wekî heçku menberek bête çêkirinê bo babê min. Alek bidiş wekî ala Kurdistanê bête rakirinê li ser menberê Kurdistanê. Wisa babê min e û eve ye jî û namire çi cara ne di dilê min de û ne di dilê her kesekê de jî ez bawer dikim. Û yê nûke gul bî bernamecê te bîn û yê destê wan a xwîna wî şehîdî û çend şehîdê dî riştîne wê erdê ib bêbextî û xedre li wan a hatî kirinê ez bawer dikim ew ne rehet in jî. Her kesekî mişterik bî di vê cerîmê de. Spas te dikim Şewnim xan dest xweş bo vê peyamê te kirî dest xweşiyê te dikim. Ez jî spasiya te dikim kak Mekî înşallah her dem serkeftî bî. Ser serê min birêzî birêzî birêzî. Fermû kak Husên tu yê li ser xetî. Alo. Merhaba tu yê çawanî? Ser çavet min tu yê li ser xetî bira. Bila Şemdîka Hisên gel te de. Ser serê min kak Hisên, ser çavê min. Ewdî destxweşî ewil te dikem û manewiyatê te bedalî hemû tiştekî ne. Her bijî, her bijî. Û bo wan manewiyata ez spasiya te dikem. Memnûn im. Û ez silav û rêz û îhtiram bo te û bo hemû guhdara. Her bijît. Û têbîniyeka kurd bo keça Hesenî. Belê. Ez bêjim ez bêjim du dilî du dilî bo wa pê nebêtin. Belê. Ez bêjim qatilê Seyîd Hesen ti melûm in. Û ez bêjim em hemû em hemû zanin ka kê teror kiriye û kê kuştiye. Êdî êdî hesaba min du dilî pê nebêt. Kak Hisên tu jî wî serdemî li wê menteqê bûyî li wara wî çawa bû? Xwedê ez menteqê de bûm belê belê rastî min ew wextê ku ew karesata Hekarî ez li vêre bûm ez li Emrîka bûm ez ne li wêrê bûm. Belê ew bi xwe ew mala xizmên me ne. Tedî ew Seyîdê Dizawî te hemî digehneyê ku xizmên me ne. Belê bi duristî îmkana hey ez bişêm wa binyasim. Belê vê gavê ez nizanim ka kîş ki. Ema ewa Seyîda gelekî ji we ez nas dikim. Belê. Kak Hisên tu jî serdemekî. Evî diyakadî min hebû li ser Karesata Hekarî. Belê, kerem ke. Sala 81ê, 28î şeş 81ê Samî Şingarî hate Keneda, ew wexte bû ku lê digeriya ku Hizbi Şe'b Hizbi Şe'b çêket û tesîs ket û Tedî ji qiyada muweqet ve bûbû xwe dabû paş û li mutemerê nehê dilê wî nebû, vêk nekiribû. Tedî dew cumaetê di gava dîte navê wa gotîn wekî Selîm Sora û Kakeyî û nizanim kê û kê hevê di qiyada muweqet wextê xwe ewan heta hedekê ez dibêjim xiyanet Samî kir û Samî hêla kinê. Belê ela kulîn ez Ez çûme dev Samî li Keneda û ew pisyara karesata Hekarî min lê kir û min gotê hingo boçî ew kesek kuştin. Belê. Êdî tewzîha şerî da û boçî çûn û çawa çûn. Belê. Got li bîdayetê me zanî ku meseleka wesa ya hey û Kêtî dê wan kesa firê kete Sûriyê ku sîleh ku sîlehî bî. Belê çi min hedê jî ema rastî bû. Û gotî li wê ewê diyê ku min pêşmerge xir kire serê ku min mesele bo wa pêşmerga got û pêşmerga piranî wa piranî wa gotî em nayêne şerê birakujiyê û em şerê birakujiyê nakin. Belê. Baş e pa nebû de pêşmerga de çîne şerê wan çê Samî hingî nebû tê. Belê gotbûyê. Çi gotbûyê? De çîne çi bû jî de çîne şerê wan. Samî got me xir kirin û min gotê meseleka hosa ya hey û me divêt em biçin wê rêgiriyê bikin ewî sîlehê jê bistînin û ewê dî jî em bigirin hemiya. Belê. Got pêşmergeyê gote me got axlebî pêşmergayê yanî zor di nav pêşmerga got gote me bi xwe. Gotî em şertekî em dihên gel hingo da ku eger em hatine wî şerî û hingo xelk girtin nabîtin pêşmergeyê feqîr bikujin û hink mesûlêt wa bînin yanî tehamuleka dî li gel bikin. Heke em hatin bi cî ku mezin ebê heke êxsîr bin û bikujin û nizanim çi lê bikin ebê wekû êk tehamulê li gel bikin yê bi cî ku mezin. Ev xwe Eva dirist e bes biryara hindê ku bi den erê dê çîne şerî ev xwe biryareka xelet e û xiyaneteka niştîmanî ye. Ya xelet bû vê cay çi kir? Belê. Gotî ez çûme Rezayê, li Rezayê min têlefon bo Mesûd wa kir û Mala Mistefayê li Washington, wî wextî li Washington. Belê. Got, Ewlî el gel Îdrîsî axiftim, got, gote min bavê min ê li vêre, ez hez dikim bideme bavê xwe, bila bavê min wê qerarê bide. Got, bavê min gotî, got min reya pêşmergeyî got, got min got îstîhdada pêşmergeyî nîne ku bêne şerê birakujiyê, ema tu çi dibêjî û taleba wa jî eve ye. Got, gote min here û taleba wa cîbecî bike, bêje em ê wê ken ewa hin got bê. Belê ew nekir. Li vêre mana, li vêre qiyada muweqe Samî li gel hevalêt xwe û li gel ewa Mela Mistefa jî gotî. Yanî xiyanet li pêşmergeyê kir çinku gotê em ê wekû hingû ken û hindî me pê çêk bît em ê xisîra jî nakujin. Belê we nekir êdî xiyanet li pêşmergeyê bû ya her duka ya Mala Mistefayî jî û ya Ma Mala Mistefayî carekê duwa xiyanet kiriye. Hevalê wî jî. Kak Hisên tu jî partî bûyî? Belê. Tu çend sala partî bûyî? An tu nika jî partî? Tu zanî ez partiyekê çawa me. Aha, ew çend sala tu partî? Ez li 69ê partî bûme heta teqrîben wextê 79ê danaya Qasimlû wa min îstîqala xwe nivîsî. Belê. Êdî wî wextî jî wî wextî Alem çû Îranê, çû Tirkiye, çû Sûriyê. Belê. Evê mesûlêt wan tûj dibûnê heke partî nebane û nizanim çi nebane û êdî ne têlan çi ne def mirovê xwe geleka jin tînan neçiyan biçin jinê xwe bînin ew êdî bikin. Êdî min îstîqala xwe li 79ê ragirt. Û ez bêjim 84ê min teqdîmî wan kir sera wê mesela ku danaye Qasimlûyî wa danaye Hizba Demokratî ya Rojhelatê Kurdistanê ez wî wextî derketim ji partî. Belê belê. Û te dît belê heta hedekî yanî min gelek Tiştê re dîtin hema piştî ku danaye Hizbê Şe'b û danaye Êkêtiyê û danaye Hizba Îştîrakî û danaye Êkêtiyê û PKK û PKK û danaye YPK û Xendeq û ew ca vê ca ew êdî yanî êdî lazim e mirov li wê rê baş bizanibît ku ev ev kir miletî nayên. Kak Hisên pirsyarekê Tu çi dibêjî bo gencên me ew ê tu keçin bine partî, tu çi dibêjî ya wan? Te çi nesîhet bo wan heye? Wek partiyekê kevin û te tecrûbek heyî. Walla nesîheta min bo wa ebê çi gencekê evroyê Kurdistanê eger tiştek di serê wa de hebît an jî heker ewê ji wa meztir tiştekî serê wa de hebî çinku ew ew baştir mala Barzaniya nas dikin, ew pitir partî nas dikin, ebê biçîkit xwe wesane elimînin ku biçin bi bidî partî bikevin. Ya duwê ew ew gence hemû yê partî dibînin, yê herekatê wa dibînin. Yanî Ji xwefiroşiya dijmina zêdetir tiştekê dî partî nake. Yanî her sê dijmina jî ne besêkî bûne çetê Saddam, bûne ewlî bûne çetê Xumeynî, piştîngî bûne çetê Saddam ev e 20 sal e jî çetê Tirkiya ne. Êdî hîç pê nebêt bo genca ku eva ne niyas e. Ma ez ê çi bêjim bo genca? Gencê li wê rê ji min baştir ewan nas dike. Ez 40,000 kîlometre ji wa yê dûr im, li ser sosyal medya û televîzyonê û rojnama û hêve wêve em wa nas dikin. Êdî ew ji me baştir nas dikin. Ebê xwe heke kurd perwer in. Eger Kurdiyê jî bizanin, zimanê Kurdî jî bizanibin, ev ê rojeke bi tenê jî merhebayî li partî neyê dekirin. Baş e kak Hisên, zor zor sipasiya te dikem. Ez ê pirsiyarekê ji te kem. Dişem temenê te zanim çend e? Umrê min? Belê. 68 sal e. 68 sal. Kak Hisên pirsiyara dîf ra, te hîviyek heye ku dê rojek hêt ev milete ji van taxota rizgar bît? Ez bêjim min emela hey e. Min emela hey, min emela cihêlê Kurdistanê hey û ku bêne ser hişê xwe û bes hişê xwe bixwin bila hişxor nebin. Hişxorî bo gencê Kurdistanê tişteka xirab e. Yanî min heta hedekî umêd ya hey yanî ez bêjim ev e salek e umêda min ya mezin e ku ew cihêle ewan taxûta wan fîrewna li ser dilê miletê me rakenebe. Her bijît kak Husên, spas ya Min diviya wê meselê bo te temam bikem ewa karesata şinga ya Hekarî. Belê. Ewî. Wextê Samî got ez zivrî me beş Rezayî gel Mala Mistefayê axiftim. Got ez hatim careka dî min pêşmerge kom kirine ve got min got ev axiftina Mala Mistefa ye em êkî bikujin em di mesûlêt wan mesûlêt wa jî bikujin eynî wekû êkê pêşmergeyekê besît got werhasil em çûne şerî. Belê. Bi wextê em çûne şerî got Mala Mistefayê got bo min Ez dê cabê deme wan eşaîrê te hekarî ku yarmetiya hingû bikin. Bi taybet Qehoyê Kerevanî. Ew ê reîsê reîsê Jîrkî ye. Belê Jîrkî erê. Êdî werhasil gotî me Gotî me şerh kir û gotî tabî axlebî şiwa gotî êxsîr bûn. Got bêçek bûn, bêçek bûn. Belê. Nîveka wê bêçek bû, çek vê nebû. Erê, werhasil gotî êxsîr bûn. Gotî gelek hemû axlebe hindî ketîne destê pêşmergeyî gotî kuştin got belê. Selîmî yanî Cewher Namiqî û Cumaetê dî gotî em va yanî Hisên Babeşêx û Dixtor Xalid û Dixtor Kemal û û Elî Eskerî û nizanim çi evana gotî em nekujin. Belê belê. Go go me ragirtin go me ragirtin ez careka dî ku 5-6 roja Go ez mame piya got careka dî ez çûme Rezayê go min telefoneka dî bo Mala Mistefa kir got min go cumaet du bereke ye berekeyeke dibêt va mesûla bikujît berekeyeke dibêt evan mesûle nekuje. Got Mala Mistefay gote min ebê biçe. Belê, bikujin. Yani ebê biçin mana bikujin. Belê, belê, biryara Mala Mistefayê ba ew. E, bêja me pisyara ke caba pisyara min da gotî me nedibiya em bikujin û me nedibiya yê dî jî bikujin ew yanî pêşmergeyê basît. Gotîn ku me wehdê xwe dabû pê ewê dî dabû wa pêşmerga li ser wî esasî li gel me hatibûn bo şeriyeke nedihatin. Û gotî ji ber wêrê wextê Mala Mistefayî gotî bila biçin gotî êdî ez hatim min gote cumaete eve reya Mala Mistefa û Îdrîs û Mesûd e ebê biçin. Baş e kak Hisên spasiya te dikem çiku wextê me gelek nema ez destxweşiya te dikem û ba ronkirina û tu wek kesekê kurdperwer Emrîka dijî te zî qenaet û bawerî îna ku Mela Mistefa ne bo kurdayetiyê diket belko bo malbata xwe û kurêt xwe diket û bo çi peywendî bi kurd û kurdayetiyê ve îne. Spasiya te dikem bo wê baweriya te heye û spasiya te dikem ku te amûjgariya gencêt me kirî ku xwe nêzîkî tiştekî neken navê a partî bît. Ez spasiya te dikem kak Hisên. Mekî nuqtayeka kurt e Mala Mela Mistefa an Mela Mistefa bi xwe an Îdrîs an Mesûd an biçûkê tu wayê vê gavê di wextê me de em nedişiyan nas bikin. Min li 57ê min gote te rojekê ez bijim 57ê min teswîrên Mela Mistefayê çêdikirin emrê min 7-8 sal bû el medresê bû min gaz pê de dikir û li ser yê dî û ew ew teswîreyê ki bi deh filsa min difirote bijîka ber singê di xwe vedikirin çi 58. Belê belê 58. Belê wî wextî me nedinasîn eve jî me neniyasîn heta tu heta ev sosyal medya nehat ev televîzyone me guhê xwe neda Mesûd û Nêçîr û Mesrûr û yê dî û axivnê xelş axivnê alemê dinyasît xelş kiryarê wat ewê diya wa alemê dinyasît êdî me meşnîka zanî ku mala Mela Mistefay saxlem nînin gel Kurda de ebe. Rast e. Dest xweş, dest xweş. Spasê te dikim. Spas kak Hisên wextê me yê me. Serçava destxweşî li hemî hevala dikem, çavê hemî hevala maçî dikem, çavê te jî maçî dikem û ewê dî ye ku dibêjin hemaseta te li ser vê meselê bo hemû gelê Kurd gelek giring e, bo me hemiya giring e. Memnûnê te me. Destê te xweş. Û selam bo him û hemiya. Her bijît, her bijît. Hevalê têja, hevalê berêz dubare dibêjin ewa. Şoreşa berdewam e. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Dê bi ser kevîn. Bê umêd nebin, bê bawer nebin. Umêda me divêt hebît, baweriya me ya kom bît, îrada me ya mezin bît. Her bijît hîn, her bijît hîn, her bijît hîn. Şeva we xweş, heta careke dî digêne vê gotinê.